Belê hevalno êvar baş. Ez nizem çawa xuya dikê. Hevalno çawa xuya dikê deng çawa ye û nê ji min re bêjin ji ber ku hûn bêhtir dibînin hûn bêhtir zanin. Êvar baş. Hûn bi xêr hatin. Roja civata me Sariya Jiyan. Zem ez li benda vê dibênim heta gotê vê derê ez li wir hinkî ji min re tu bi xêr hatî bernamê. Çima nayê zû? Ka ez nûka vekim vir. Ez li vir bêhtir dibînim el wê derê hinkî baş nabînim. Wey hûn gelek ketine de hûn bi xêr hatin tev de. Sariya jiyan êvar baş êvar baş qîzam ji we re jî hûn bi xêr hatin bernamê sax bê spas. Ê walla serkeftin ji we re jî gelekî spas malî ava Xwedê ji we razî bê. Xwezî min li wir dîtibane ez li wir ez pir nabînim ya li vê derê jî dereng tê. Êvar baş Selîme tu bi xêr hatî. Serçava hatin tevda. Înşallah hûn tevde baş bin. Min bêriya we kiriye. Hêbelê hevalno îşallah hûn tev derhet bin. Xêr û silametiyê ez ji we hemû gara dixwazim. Ê wele xêra Xwedê li we jî bê. Gelekî spas. Malê ava Xwedê ji we razî bê. Ev yanî min deng kêm kiriye, min ji bîr kiriye, min dîsa mesajê wê qut nekirine. Deng dîsa tê. Ez ji vê ji telefonê jî qet fam nakim. Çi ha ez ê xima vê de. Tamam. Baş. Mesaj weşiyan dibin jî min nedîtine. Şebeke jî wek ku zeîf e. Ka ew çima nizanim. Bağlantı yok. Min çi kir? Bi tiştin kirin eceba? Bi Xwedê min fehm nakim. Çi kir ya? Heval qisûra min nemeyzê nizam çi kire ji vê telefona xwe wela. İnşallah min çêkiribê. Away çêbû, wa çêbû, wa çêbû. Delîla tu bi xêr hatî. İnşallah wela em baş in. Gelekî spas malî ava. Em baş bûna we dixwazin. Deng çiloyê hevalin û em ji ber ku ez wisa min bi trîpodê vekiriye. Ez nizanim deng çawa tê, çilo tê, reng çawa ye. Yanî çi kêmayî hebin ji min re bêje. Aslında weke ku min li erdê xweşiktir baştir didît nizanim. İnşallah hûn tev de baş bin. Aziz Allah la hawle ve la kuvvete illa billah. Velo çiqas dest bername xwe dikim wala bang dê xêr tê de hebe inşallah. Ez başiya we dixwazim serê rojiyê ye serê Remezanê jî ez ê pêşî ê wela spas Soran Alboga tu bi xêr hatî êvar baş gelekî spas. Malî ava rehmendê bavê we Xwedê ji we razî bê. Belê. Serê rojiyê ya yanî sibena di sibe di roj mena. Înşallah ev Remezana ha bi ser Gelê misilman hemî keve bi xêr û silametî derbas bibe îşallah bibe heyva xweşiyê û başiyê ji me hemî ka re ji me teva re ev êşra bê ji dinyayê ê me di bexarengîn tu bi xêr hatî ê wela êvar baş êvar baş Beyan Eqtaş tu bi xêr hatî gelekî spas. Belkî we beriya niha jî şiyan dibe nizanim ez telefona xwe ve mam nizanim min şebeka wê girtibû nizanim çi kiribû. Eyvallah. Hêvî dikim ku hûn hemû baş bin înşallah. Înşallah ev heyva Remezanê bi xêr, bi xweşî, bi silametî bi ser me hemûka ve derbas bibe. Ev êş, ev jan, ev zilm, ev nexweşî, ev te'darî hemî ji nav me rabe ser me hilênê û em bigihine armanca xwe û xêr û xweşiyê hemî em hemî tev de bibînin înşallah. Em ji bin vê zilmê derkevin, vê te'dariyê. Bibe heyva xweşiyê, bibe heyva azadiyê, bibe heyva çawa bêjim ev êşi ji nav me rabe, ji nav me hemûka û bi xêr û silamet ser hemî miletî ve derbas bê Xwedê Teala îşê her kesî lev bênê û Ev zarokê me pêşiya we, pêşiya ciwana hemîka vebê. Xwedê delêlekî îşallah ji wa re jî çêbike. Em vê ji Xwedê Teala dixwazin. Ji me hemîka re, ji me teva re ev dua ev derbas dibin. Mitbexa rengîn heftiya dî nehatibû, hevala Beyan Axtaş nehatibû, cihê wa gelkî bi me xuya dikir. Selîme got wela berî ku ez bêjim Selîme got godayê ê wela kekê me Doğan'ın sesi şevbaş tu bi xêr hatî. Gelekî spas tevlî tevlî bûna we. Hûn çawa ne înşallah hûn tev de baş bin hûn malbata xwe zarokê xwe te lawkê xwe biribû nav genim cihê wî pir xweş bû wela pir xweş baş leyîst Xwedê emrê we dirêj kê ez we maç dikim. Hêda em dixwazin xalê min he xalê te hecî Quran îşê xalê te ê de kam binêrin heftiya dî heftiya dî remezanê em binêrin lê belê îşê xalê te hecî pir zehmet e xalê te hecî xwe pir tê şênê wê divê vêce hûn biya wî bikin ha. Ay ay baş e baş e ka heya min binêrin. Erê erê mitbexa rengîn. Cihê we xuya dikir bi rastî cihê we bi me xuya dikir. Ne tu ne hevela Beyan Iqtaş hûn her du jî nehatin. Înşallah înşallah sed carî ser xêrê bê. Înşallah Înşallah ser xêrê bê Xwedê miradê ya pev bike Rabbî. Xwedê Teala poşman neke înşallah. Aqûbet li keç û kura hemîka bê ê me hemûka. Wala ê me hemî ne zewicîne. Înşallah înşallah hûn hemî baş bin. Delîla jî ev te di heftî bû tu tevlî me nedibûyî. Tu jî tevlî me nebûyî? Erê. Ê wele kurd qizê. Êvar baş. Tu bi xêr hatî. Tu çawa bûyî? Îşallah tu baş bûyî. Ez wekî din ji te re şîrove dikim, yoruma dikim. Tu dibê tu dibê ez baş im. Baş e mala Xwedê ava bi silametî tu jî te derbas kir. Ew jî bi korona ketibû hevalno. Ew hevala me yî Elmanya ew jî Qirsilî ye, Kurd qiz in. Xwedê şefa xêrê bişêne îşallah ser her kesî ve derbas bibe bi xêr bi silamet bi rehetî îşallah ser her kesî ve derbas bibe û Xwedê Teala hevalno deriyê teng deriyê teng pir zehmet e pir zehmet e Xwedê Teala ti kesî jî di wî deriyê teng de nehêlê. Pir zehmet e. Erê walla amîn amîn zarokê me hemîka îşallah bi xêr û silamet derbas bibê. Erê te got. Te got te got mêvanê me hebûn. Walla vê qorona ha gerek mêvan neçin û newin ya. Bi rastî jî yanî ji bo vê nexweşiyê milet hemî jî zanê bê dirûm çi ye bi xwedê yanî însanekî ne eyb e û ne guneha ye. Yanî hinkî di vê nexweşiyê de gerek mêvan jî piçkî zanibin yanî. Erê erê walla gel pir zor e. Xwedê wê rojê yanî heya dibê pismamekî me jî telefon vekir got ez dixwazim ez werim Xwedê me rê nedayê de ji bo çi? Yanî ne guneha em hemî nexweş in. Û nexweşiyê me pir in yanî. Û em ji xwe ditirsin, em bi xwe naderkevine ti dera. Yanî qîza min bi xwe tevl û zarokê xwe dixwaze were, ez dibêm qîza min niha bisekinin. Yanî ev nexweşî vê kêlîkê giran e. Em ê sebrê kişênin yanî. Em Xwedê Teala gotiye Bêecelê însan çawa hat? Dibêjin dibe ser anyayê mere nivîsiye. Ecel çawa hat wê wilo bê? Rast e lê Xwedê Teala jî gotî xwe ji ber dîwarê ketî jî bidine alîkî. Çetîn tu bi xêr hatî? Ser çava hatî? Çawa yî kekê min înşallah tu baş î? Zarokê me berê derdikevin ji derve diçin û tên. Em em wisa di tirsa wa de ne zarokê me ne yanî em mecbûr in. Em wî qasî di tirsa wa de ne em xwe ji wa dûr dixin. Yanî yekî ji derve got tim bigere hêvêca. Baş im. Ba em baş in Çetîn tu sax bi. Hûn pev re diaxivin ji bo wilo ez li we dihesînim. Wala çaya min cemidiye ez ê herim çayê xwe biguherim hûn pev re diştexilin. Ez ji bo wilo ez dibêm hûn nivîsa hevdû dibînin ez dey nakim yanî ez dikarim bixwênim jî ez dibînim lê hûn dibînin hûn bersiva hevdû didin. Wisa baştir tê ji min re jî bêhtir rehet e. Zarokên jî ne li malê ne. Ku ji min re çaya min dagirin. Derketin ku min ediz bûne em ê tûrekî ku wa bigirin jî wê ceza jî ji wa re nivîsin. Xwedê em em hemû ji hev dû re bûne wek malbatekî. Yanî wextekekî ku ev xwedênekî ev pirsgirêkek di vê îşî de derkeve, di vê youtubê de derkeve em ê çawa bikin, em ê çawa pirsa hevdû bikin, em ê vê dilê me wê mênê li cem hevdû yanî bi rastî jî em ê pir bêriya hevdû kin bi Xwedê. Za bê çawa bê îşallah tiştekî wilo çênebê. Veno îro zane li cem we jî sar e, îro pir sar e. Îro du roj e sê roj e pir sar e. Baran jî li cem me pir hat û sireke wisa cemidî eynî weke zivistanê ye. Oh Husên, şev baş, şev baş Husên. Tu bi xêr hatî, gelekî bi xêr hatî. Çawa yî Husên? İnşallah tu baş bî, tu malbata xwe. Heval Husên dibêje we hemî ke dibê wa berf tê. Halla halla. Nizanim we gotina Huseyîn dît heval Beyan Eqtaş ji we hemû kar e ji te metfeqa ringî ji we hemû kar e goma hûn çawa ne. Hemî jî baş in min bersiva we da. Erê hemî jî baş in elhemdullah. Ya nexweş yeke me li Almanyayê ew bi qorona ketibû ew jî wayî dibê ez baş im elhemdullah. Maşallah. Ê walla belkî ema cem me jî walla heval Beyan Eqtaş sireke pir pir cem min dîtê. Erê bi Xwedê sireke pir cem min dîtê. Îşê min û vê vê dê zehmet e yanî ez nabînim. Ez ji bona wê yekê ez li jêr dimeyzênim. Wa teneke dikê. Min got min got wala zarokê min ji min re nefikirin nego. Nego wala ya dê berf tê. Tehenek li min kirin. Xwedê zarokê me ê Nisêbînê dibê Nisêbîn xweş e, dibê zehf xweş e yanî dibê serma nîne. Min jî min got belkî bi rastî jî vê verê hatiye. Ama cem me pir sar e, eynî wek zivistanî ye bi Xwedê. Min sobe jî neanî lê min wisa çakêt ew bi xwe de kirine, min gore jî heya min gora li mêjiyê jî xistiye lingê xwe de ya tayî. Min xeyre nekir ez sobê bênim, zarok jî ne li malê ne. Min got zivistan e li Nisêbînê berf nayê vê cewê bê wa bûye bihar. Heva nolis çay divixwim îşallah çaya we jî li ber we bê. Ya bi şeref hevalno ez tiştkî bêjim. Yanî bi rastî jî hevalê me gelek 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 hene ê ne tê de jî hene. Lê belê ev hevalê me niha ê evê tê de û pir ê ku ne tê de jî pir hene dilê min bi wan re ye yanî tim jî dilê min bi wan re ye. Eynî bi rastî jî ji xwe hevalê min hemî jî wisa yek ji yekî çêtir in bi Xwedê. Ez gelkî kêfxweş im bê henek jî maşallah hemî jî yek ji yekî çêtir in. Ama em em hemî jî ûn ûn hemû jî bi hevdû re wisa bûne ne wilo yanî. Dev ji min jî biqere. Ûn hemû bûne wek malbatekî. Pir xweş e bi Xwedê. Yanî wisa xebera me re ji hevdû çê dibê. Me re hevdû pirs dike, me re hevdû tim dibîne, me re li halê hevdû dipirsê. A rast ew bayê cemidî, ew bayê cemidî li her derî weke ku dibêjin tê. Ji xwe gelek ciha jî Berf hatiye, birê me ew li Urgupê dirûnin, Urgup Newşehîr. Duhna pêr berf li cem wa hatiye, pir sar e li cem wa. Siltan qardeş pîn îstediği yap, dört heftede geçerse Eğer gelmezse. Wala keke Çetin ez xwe ji va tişta fam nakim nizanim. Em em tirsin em rojekî binêrin êm bi xwe tiştkî teqîb jî nakim Xwedê. Ez wisa hema bername xwe dewam dikim û êm xema min ne tiştkî dî ye. Ez tiştkî dî napirsim Xwedê. Ez tirsim ez binêrim sibe du sibe ez meyzênim serê min ketiye belakî de tiştin çêbibin jî ez pê nizanim. Ya bê Xwedê çi kiriye wê ew bê. Ê min xaya me hevaltî ye bi rastî. Hevaltiya me ya û malbat yanî em wisa malbata wilqasî hêja ku me bi dest xistiye ê min ji min re ev bes e. El saeta û qenalê û çiqa çêbûye. Çima mesaj nayên, çima nizam çi nabê ez qet venakime serê xwe de. Bi çawa çê dibê wê wisa bê oof. Belê hevalino biaxivin ew piskirêk ne wa hene hevalê çetên û ew bi ji hevdû re diaxivin bêjin yanî biaxivin wekî dî pirsê we daxwazê we tiştine we ku hebin. Ha, YouTube'da gitmek istiyorum ama sizin gibi değerli yoldaşlar olduğu için gidemiyorum. Rast e heval Kurtqizî Yekgul. Ji xwe em ez jî ji wê dibêjim yanî ma em ê çi feydê ji YouTubeê bibînin? Na bi Xwedê karê wê tune ye û qet jî Qet jî yanî tu bê ez ê ji YouTubeê ez ê nan bixwim, ez ê hala bikim ew zehmet. Ew zehmet yanî ancak bername ne pir got tu çê bike wisa tu li bin guhê hevdû bixwe û hevalê te çê bibin û abonê te pir çê bibin û tu pere bidê tu pere bidê tu ji bo yê ku qenala te wisa here pêş reklamê te werine kirin û Tu tişt miştê wilo ez dibêjim dibê hene. Meselen heftiyê hinek jê dibê em nizanim çiqasî didin. Henî ji bo ku xwarina te here pêş carê derkeve pêşiya milet ji bo ku wek reklama te werê kirin yanî. Tişt miştê wilo dikin ew pera gelka xerc dikin û ya dikirin nizanim çi dikin dibê nizanim çawa dikin tişt miştê wilo hene ew ê profesyonel hene. Dikevine we îşa de. Êm xwe gaya min ne ew tişte qet'îyen jî. Ez rastî dibêjim êm gaya min ha ev xwedîtî, ev hevaltîya niha ku di youtubê de di youtubê de ku em bûne wek malbat ji hevdû re. Wisa em ji hevdû re hes em ji hevdû hes dikin. Em wisa civata xwe dideynin, em me hevdû nas kiriye, em di hundir wa de ne, em naderkevin wek zemanê berê cem hevdû. Yanî teşqelê wê pir in, zehf in. Yanî bi qasî ew ew em çi jî bikin, em çiqas serkeftî jî derkevin bi qasî ku wê qezanca wa hebe a me ji xwe wê tune bê. Û ji xwe em nagihine wê armancê jî. Derdê me ha wisa ê me derdê me ku ez bi zimanê xwe xwarina xwe ez çêdikim zimanê xwe dayikê. Gelekî spas Melî Eva. Ê ez jî wê dibêjim yanî. Wellehî ez jî tim wê dibêjim. Êm ji xwe ji berê de, êm ji berê de ji wextê ku min dest pê kir êm armanca me ew bû. Tim jî ez dibêjim di va şevê dî de jî va şevê dî ku em diaxivîn jî min digot. Gaya me wisa xwarinê me berê ê zeman û zemanê bav û kala ê zemanê me berê yanî gelek tiştê wisa xweş hene me re dixwaze bihêlê di rojevê de wisa bimênê ji bo va zarokê me yî pêşiya me ev zarokê me yî biçûçik ku mezin bibin sibe zanibin bê Zemanê berê bav û kala meselen çawa derbas bûye, bi çi rengî derbas bûye, xwarin çawa bûn, gelenekê wa çawa bûn. Yanî bi rastî niha gelek tiştê hal û ev xweş in ji mere re lazim dibin. Mere orneka jê distênê zemanekî pêşerojê ji bona ciwanê me, ji bo neviyê me, ji bo nevî nevî çirk çirkê me weke gelka gotî divê nevî çirçirk. Ji bona wê yekê û ji bo vê hevaltiya xwe halo em hevdû dibînin, em li hevdû xwedî derdikevin, em pirsa hevdû dikin, way tu dibîne suhbet, xwedîtî hemî tişt qut bû, hemû tişt çûye. Em li hevdû xwedî derdikevin, me hevdû nas kir. Ji bona vê yekê yanî bi rastî ême bi xwe min dest bi vê bernameyê kir. Xaya min ne tiştekî dî ye û dîse jî ez ê eynî wisa berdewam bikim. Qismet çi ye, zemanekî hat hat nehat ev hevaltiya me û ev xwedîtiya me. Erê bi Xwedê. Erê bi Xwedê kekê min bê çayê çênabê. Min qedehek dagirt cemidî min çû vala kir min car dî dagirt. Kesek tune ye ji min re dagirê ez her carê zê rabim. Erê bi Xwedê. Ê me ez çawa bikim? Aa çaya xwe çê bikin ê wela êvara zaten sohbet civat ji xwe civata me re got çê bibe bê çayê na nabê yanî em niha her keskî rûniştîne min digot qey niha çaya we hemîka jî li ber we ye. Ê wela Zekî Bazîd tu bi xêr hatî kekê. Silav û rêz ji te re jî êvar baş gelekî spas malî ava. Yanî em ser em ser va bername diaxivin min got yanî em pera bi dest naxin em zanin got em ti pera ji youtubê bi dest naxin belê ev hevaltiya me ev xwedîtiya me ev biratiya me ev hevaltî ji me re bes e. Ev ji me re bes e. Rast e qîza min rast e ji xwe sebir divê lê belê ême xaya me bi Xwedê ne xaya me em zanin ku em ti pera ji ji youtubê em bi dest naxin yanî. Vî şiklî. Hela hevalê Çetîn, hevalê Çetîn tê selocan bi perê youtubê me xwe dike. Ew zehmet bi xwedê. Wisa hene ê ku em ê bêjin wek va hunermendê pir ne ê me, ne ê me kurd e. Ê me kurd e xêra me kurd e tune ye. Em li hevdu xwedî derkevin û em wisa xwe hevdu Em wisa li hevdu xwedî derbikevin û em xwe bidinê de wisa wek vayê ku xwe jêhatî dikirin berê hilû zemanê berê digot hilû milê xwe hilê xwe li milê xwe dikirin nizanim çi yanî wisa xwe diçikandin û dirabûn karê xwe dikirin wisa bi jêhatî. Em em kurd ne wisa ne. Got em bê wela em ê li hevdu xwedî derkevin, em ê hevdu di youtubê de rakin yan di filan derê de em ê rakin yan em ê filan tiştê xwe em ê li hevdu xwedî derkevin alîkariyê bi hevdu re kin ew tişt tune ye. Got em pişta xwe bi hevdu rast bikin. Em bê wela em ê di youtubê de pir xurt bibin. Lê belê lê Ê bi nav û deng pir in wek va hunermend pir in ê karê mezin dikin pir in ê ku wisa bilind bûna çûna sih 40 hezarî 70 hezarî 100 hezarî 60 hezarî 300 hezarî ew wisa ew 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 jî bi şikilkî xwe dirakin êm em ne em wisa di heyatê de em nagihin wa dereca. Çimkî xêra me kurda tune ye. Ê wela heval Meryem tu bi xêr hatî. Ser çava hatî spas. Ez jî te maç dikim gelekî spas. Malî ava. Çawa ne û rehet in? Ez li qenalê we qenalê we nêrim ez baş e baş e heval Doğan Sisî Meryem hevalê Hevalê Çetîn evê niha evê niha tê de hemîka got dikaribê tu ji wa re bavêje. Ê got ne ê gotine hevalê jî bi wa re ji hemûka re wa navê hemûka tê de ne tu karê wa binivîsê û piştre ew ji wê li te vegerin. Niha hûn evê tê de hemî jî ne hewceyê em bêjin ji ber ku îşê vê Em em nexwazin navê wê jî bêjin, gelek tişta qebûl nake dibê ji bo arîkariyê wextê ku me re ji bo arîkariya hevdû ji bo ku me re bibê hevalê hevdû jî di wir de pirsgirêk derdikevin. Qe tu dinivîsê gelek gotina qebûl nake ew şîrova te naçê. Ew şîrova te naçê. Gelek şîrovên bi xwe ez dinivîsim naçin. Ez betal dikim, ez bi şikilkî dî dinivîsim. Vêca ûn hevdû dibînin yanî ji hevdû re ûn evê di vir de niha hemû jî ûn hewceya we bi hevdû heye û hemû jî ê ku ûn ne heval in jî ji hevdû re bibine heval ê dî ê ku nivîsî li ê dî vegerin. Li hevdû vegerin yanî. Ku me zanîbane nizanê bi zimanê çûka me yê em ê bi zimanê çûka me yê xwe elimandibane. Na na qenala delîla tune ye heval Metbexa Rengîn. A delîla tune ye delîla wisa digerihê hemû ka dikevê hemû qurçika de. Şîrova dike îlana dide Ji hemiya re dibê li hevdû xwedî derkevin. Ê wê ew wisa dike. Gelekî spas Melî Eva rehme li dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Min got ku hûn niha hemû ji xwe hûn li min dihsênin û hûn dinivîsin. Ê min ji min re rehettir e ez diaxivim. Ez rehet ji xwe re diaxivim. Min got wextê ku me zanîbane ev em navê wê nabêjin ev ji her ji me fêm nake me yê xwe elimandibane zimanê çûka û em ê ji xwe re ji bo nego em axivîbane wê jî ji me fêm nekiribane. Çimkî şîrovê me nîviya jî qebûl nake şîrovê me Qebûl nake. Tiştine wê hene wextê ku em behsa hevaltiyê we dikin qebûl nake, şîrove naçin. Vê cih ne hewceyê em bêjin we ûn ew ê dûr de bi Xwedê ê ku hûn hemû hevdû dibînin ûn hemû jî hewceya we bi hevdû heye. Pev re bibine arîkar û kî ji we çû ya kî li yê dî vegerin Û wey ez li gelek yoruma ez dinêrim, ez tim li yorumê Meryem wa jî dinêrim ez xwe hevalê Doğunun Sesî ew jî wek me qet ti dere efû nake yanî Xwedê heye li her kesî divegerihê ê ku ji wa re bûye heval şîrove di cih de dike ew jî eynen wek me ew bi dilê min e ew kekê min wek dilê min çêdike. Mitbexa rengîn jî ew wisa ye, ew vê taliyê piçikî xwe wilo sist kiriye nizanim çi dike, îş mîşê wê heye nizanim çi dike, ew wilo anî nadê yan nabînê yan jî tişt jê re naçin nizanim yanî bersiv jê re naçin. Wekî din ez şîrovê we dinêrim yanî bi rastî. Eynen gerek were bia. Hevala Meryem piçkî xweserê ewil xemleys dikir ew jî elimiya, ew efû nake, ew jî hemen bersivê dide. Heşte keyfa min ji hevaltiya wilo re tê yanî gerek mere wilo bê ji hevdû re. Ez tim ji bo wê yekê min digotin, min digot li hevdû xwedî derkevin, bersiva bidin hevdû, di wextê xwe de bersivê bersivê xwe bidin. Nehêlin mesela ji dêla got bihêle çe du roja eynî rojê bide. Wextê got rajê telefona xwe tu bibînî eynî rojê bide. Ma ne hewceyê ez bêjim kî gerek ûn zanibin. Ê min niha Xwedê gelekê biyanî jî bi min re ne tew çînî nizanim ji ku derê ne. Ez ne zimanê we fam dikim û hatine qenala min û ez jî çûme ya we û bi Xwedê em alîkariya hevdû dikin. Hema ew çi tavêjinê de zinza çi jî dibêjin hem ez jî eşaret nedinivîsim. Bi Xwedê ew jî eynen wek hevalê doxinin sesî wek metbeqa rengîn we di cih de li min divegerihin. Ew jî bersiva min eynî wisa didin yanî. Û gerek jî wilo bê yanî. Wextê ku mere wilo bike mere alîkariyê bi hevdû re dike. Bir sınım yeni olacak başını al. Em ez dixwazim însanê saxlem bin ê însanê ku ez wisa ku tim ez şîroveya cih de bikim ê ku werine qenala min jî ez dixwazim ew jî eynî wisa Şîrovê min xweşik bikin di wextê xwe de na û na jî bere newin. Yanî ez vê dibêjim tim jî. Û wextê ku li qenalê binêrin, binêrin. Ya wellehî îşev berî ku ez dest pê bikim hevala Meryem Avêtiyê de piçkiya wê jî weke ya min î vê neqlê dirêj bû. Min lê meyzand heyî ya ku min xelas kir, min çend yorumê xwe jî tê de kir. Ha. Ê me ez nizanim. Û hemû jî yanî bernameyê we hurmeta me ji hemû ka re heye kî ji xwe re çi bike. Kekêm ez ez ji vir im. Ez ji vir im. Ez li Nisêbînê dijîm ev şeş salê min ez hatime Tarsûsê. Lê belê ez li Binxetê çêbûme. 15 saliya xwe ez hatime Nisêbînê. 35 sala li Nisêbînê bûm jî ev pênc şeş salê min e ez li Tarsûsê me niha. Gelek hevala ji min niha gelek tê de tune ne ez ji wa re bêjim. Gelek hevala ji min pirsî jî ji bo jiyana min, min jiyana xwe dûr da. Erê. Kekê Çetîn Kekê Çetîn bibe kekê bibe kekê Meryem bibe hevala Meryem ew jî wê li te vegerê. Ê wela gelekî spas. Mîna mutfağı. Hoş geldin. Bakalım sen şey Mina'nın mutfağı hoş geldin canım. Ben Kürtçe bilmiyorsun değil mi? Eğer Kürtçe biliyorsan sen yorum yap bir kanalımda bir yemekte sen yorum yap ben de sana geleceğim inşallah. İşte arkadaşlar hepsi orada. Kime giderse o da dönecek sana. Türkçem yok fazla kızım. Kusura bakma. Ha? Ee, min çima? Erê pirs hûn zanin şîrowa nêzîkî başûr e. Belê. Belê. Evet. Hati jê re hûn jê re bêjin kekê Doğunun Sesî bêjinê de bê were qenala kê ji me em ê ê neyata. Ya de jî ûn her neya wê bere ew li we vegerê. Eme bêjinê de bere hevaltî ke bi rastî bê yanî wextê gone wisa bê ber ne wê çêtir e. Jê re bi tirkî bêjin êm ez pir nizanim. Wala tu seyîd bê, tu seyîd bê min qurbana em qurbana ocaxa te ne. Erê. Rast e, rast e kekê Zekî. Rast e. Keçê erê Tirkiya me heye ama zû xelas dibe ha. Zû xelas dibe. Ne dibêjime te min careke dî jî negot. Min got min got carna jê wextê got ez diaxivim bi tirkî. Yanî wisa tirkî ke xweşik ez dikim wilo weke profesyonel tirkî yanî profesyoneltî ke wilo ez tirkî diaxivim ama ez dimeyzênim di cih de pê ez dixitimim zû. Pêşiya min tê girtin yanî. Efiyet bê. Efiyet bê ji te re heval Kurd qizê. Weke wê rojê jî min ji we re negot. Mitfiqa rengî. Ji we re gotim min got xalê min ji eskeriyê hatibû, eskerî bi hingî wî çaxî bi siwarî diçûn gunda bi ser gunda de digirtin. Bi şev çûbûn berê sibihê bû nizanim li mêjê bû. Diçin bi ser gund de digirin bê ka çi piskirêka we bi gundiya re heye. Wî çaxê bi siwarî diçûn, hespa siwar dibûn, xwedê wane hêlê û diçûn. Vêce diçin kes nizanê lefzekî jî fêhm nakin bê ka bi çi mexsedê çûbûn. Vêce xalekî me hebû nûka ji eskeriyê hatibû feqîro, raketî bû, berê sibihê bû, ka bê êvarî dereng bû, ez nizanim. Diçin dibê dibê ka ma kesek ji we bi tirkî bi tirkî nizanê hemî jî dibê wela em bi tirkî nizanin. Yek ji wan difikirê dibê ka bisekina Xelîl niha ji eskeriyê hatiye niha ew zanê ka em ê çindê lê kin. Na bi Xwedê navê wî yan Xelîl bû yan Brahîm bû. Dibû xalê me. Diçin dê lê dikin dibê me we xêr e ûn dê li min dikin dibê kara be ser xwe esker hatiye û em tiştekî fêm nakin kara be ji bo ne tu bersivayî dê. Dibê de kuro wellah ez êvara nizanim bi tirkî lo. Halbkî feqîro ji bindî ji xwe nizanîbû. Ê ku ji eskerê jî dihat gel, gît, a va tiştka du kelîme sê kelîme zanîbûn wekî dî me feqîra dielimîne çi wî zemanî nizanîbû. Digot wela êvara ez nizanim tirkiya min êvara nîne. Vê cêya min jî eynî wisa ye. Ez du gotina dibêjim. Afiyet bê ji te re înşallah. Afiyet bê. Wala destê min nagihê wa minê waya min li ser e demlik dagirtiye jî lê destê min nagihê wa. Ez bawer dikim ya her kesî jî li ber wa ye. Erê Zekî Bazîd. Doğunun sesi dibê were de ez jî werime ya te. Em baş navekin em dibê ji bo piskirêkî nederkevin. Yani ne hewceyê gotinê ye here wisa herin. Wisa herine ya hevdu êdî jî li hevdu vegerin. Erê. Ê wella gelek spas Delîla. Gelekî spas. Ê tu jî gula me yî wella got tu jî tê de nebê zehmet e. Hevala beyan derketiye eyn dengê wê nayê wella zû de naaxivî. Gelekî spas, gelekî spas. Malî ava. Walla yanî niha ez ez ji bo we bi rastî ji bo vê yanî wisa ji bo hevaltiyê we ez ji bo we diaxivim ez wekî din jî dinêrim yanî êgo ez eqlê min ji we bigirê ez ez bi xwe dibêjim we ez bêm ez dixwazim hûn werine qenala min ez jî werime ya we. Elhemdulillah ez ne poşman im hevalê min giş jî baş in. Hemî jî baş in. Ê walla tu bi xêr hatî gelekî spas. Erê. Gelekî spas heval Selîma. Erê ya walla go û ne tê de ne gon xuya nakin sebra min jî nayê sankî. Reke kêm ûn ê ûn ûn ê dûr de yanî niha ê di qenalê hemî de jî herine qenalê hevdû. Hewceya hemîka jî pê heye herine qenalê hevdû ew jî wê li we vegerin yanî ê ku ûn zanibin qenalê wa hene. Gelek ji wa qenalê wa tune ne. Eynî rast e. Hecî, nizanim behrim diştexilê tê. Diştexile ez dikim ewkê de. Nizanim çima ecebe îşê wî bi te heye. Ka were. Ka were biştexile xem nakê ez ê bi vê xwe îdare kim heyat. Ama dengê wê jî hilda. Min dengê wê kêm kirî ez ê bi vê xwe îdare kim ka heya. Heta tu werî. Alo. Vana telefona min çû ez ê niha wisa. Ê wela merheba. Bigire bigire û dîsa bigere. Bigire û dîsa. Tu bi xêr hatî heval Gulşîn. Ez ê vêjêkim di qena ez baş bibînim ka heya telefona min werî. Ez ê nêzîk kim ji bo ne gozinivîsê xwe bibînim. Ê walla Nîhat. Tu bi xêr hatî. Bi xêr hatî kekêm înşellah. Çawa ne hûn baş bin înşellah. İyiyim canım sağ ol teşekkür ederim Gülşin gelekî spas malî ava. Çi delîla tê derkeve law. Ê tu jî emanetê Xwedê bê, sax bê spas malî ava. Walla em jî baş in Nîhat. Sax bê birxêm Xwedê emrê te dirêj kê îşallah ku hûn baş bin. Gelekî spas malî ava rehmel dê bavê we. Ê wele Xwedê rehetiyê bidê te jî Delîla. Gelekî spas qiza. Tu sax bê. Ez te himêz dike malî ava. Sax bê spas. Ê wele Nîhat gelekî spas keke. Tu sax bê rehme li dê bavê te. Xwedê ji te razî bê. Çima tu zû ji civata me çûyî sebra me nayê walla. Hîn zû bû. Walla Delîla hîn zû bû qîzam. Heke karê te hebe. Ez dibêjim Delîla ew hevala me dibê ez ê herim got hîn zû bû hevalê Nîhat. Hûn çawa ne hûn rehet in? Erê belê. Îşallah hûn tev de baş bin îşallah. Erê civata me xweş e yanî wextê karê te tune bê ez dibêm nederkeve wextê karê te hebe jî. Ê baş e baş e qîzem wextê karê te hebe tu here. Belê hevalno hevalê gonûka dikevinê de ez bo we dîsa dibêjim belkî niha ê got dikevinê de û derdikevin. Qenala me a xwarinê heye wekî din jî bi zimanê kurdî ye û wekî dî jî em heftiyê carekî. Heftiyê carekî wisa em zindî ji xwe re çêdike, em hinkî diaxivin bi hev dû re. Bi rastî ji bo vê nexweşiyê em tim di hundirû de ne, em naderkevine ti dera, em aciz dibin. Bêhna me wisa bi hev dû fereh dibe yanî em malbateke gelkî berfereh bûne. Kî jî were deriyê me ji war vekiriye ser serê me, ser çavê me. Pirsê we hebin em karin bersiva bidin ser aliyê xwarinê bê aliyê çi ve bê jî wextê ku tiştekî ku em karibin bikin ya de em bersivê em bidin em jî em ê li gorî xwe bersiva xwe bidin. Em bername xwe bi zimanê xwe em çê dikin bi rastî li gorî Gelekî spas Nîhat. Li gorî urf adetê xwe, li gorî zemanê bavûkalê me bê çawa xwarin çêdikirin. Tiştê ku em li gorî xwe em zanin dayik û bavê me çi digotin, çi dikirin di wî zemanî de. Em dixwazin heya em karin em wa tiştê xwe yî berê em ser wa em bêhtir biaxivin. Êgo tevlî me jî bibe ser serê me, ser çavê me, deriyê me ji her kesî re vekiriye û em dixwazin bi însanetî, bi zanebûnî û em derdê xwe hemîkî em bi hevdû re pehr ve vekin. Bi xweşî bê, nexweşî bê, çawa bê em dixwazin wek malbat bi rastî jî ê min ha Ez we hemîka eynî malbata xwe ez hesab dikim. Xwedê tim dilê min li cem we ye. Ez tim yanî gava ku dengê hineka ji we heftîkekî nayê heftiya di dûa ez xemgîn dibim bi rastî. Ez bim eceba. Ecebe çima çi bela wa ye. Heya ez ji wa re ez xwe nagirim yanî. Ez ji wa re yoruma dikim, şîrova ez dikim. Şîrova ez dişênim, ez dibêm ka çi be Hecî dikar bî. Xêr bû? Xêr. Ji xwe? Ev çend care te kêm xiste. Ê wela spas ji bo we jî. Xwedê ji we razî be rehme li dê bavê ya. Xwedê ji we razî be. Ew divixwe, ew divixwe çaya xwe. Wa. He. Ê tu li wir tu li Elmanya ez dibêjim mezin bûyî. Yan. Hmm. Erê erê eynen. Rast e. Hate xwaringehê min got ka bi xêra xwe ji min re çaya min dagire. Erê. Hevala Hevala Eqtaş dibê ka berê ji me re rojiyê de we'za bike. Erê ew zane got heneka dike, ew jî zane got heneka dike hevalê Zekî. Ê wele tu gelekî spas. Malê avad hûn jî emanetê Xwedê bin. Rehmet dê bavê we, Xwedê ji we razî bê. Gelekî spas. Ê wela roj roj ava tu bi xêr hatî. Tu sax bî. Heval Beyan Aktaş. Erê rast e bi Xwedê. Ê me em çi bikin ev bûye paşnavê me. Gelekî spas gelekî spas Malî Ava spas. Ê walla Qenal 66. İyi akşamlar canım. Sax bê spas. İnşallah inşallah. Ez dibêjim tu bi kurdî ecebe zanê, tu zanibê ez ê bi kurdî axivim xem nake tu bi tirkî binivîsê jî çêdibê. Wextê ku tu nizanibê em ê carna ji bo te çend kelîme bêjin. Ama ez dibêjim tu zanê bi kurdî ji ber ku ez wextê şîrove dikim ez ne şaş bim. Em baş in hemdillah gelekî spas malî ava. Hûn baş bin îşallah. Em jî başbûna we dixwazin. Îşallah hûn baş bin. Sax bê rehmet dê bavê û Xwedê ji we razî bê. Hevalno ev Qenal 66 bi rastî jî ew jî însaneke pir pir bi qîmet e. Ê walla gelekî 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 spas. Gelekî spas. Em dixwazin tu li civata me bê. Wextê ku tu nikaribê karê te jî hebê, izna te di destê te de ye. Gelekî spas. Ez kêfxweş im walla, ez gelekî kêfxweş im. Bo hemîka jî ez kêfxweş im. Mala te 100 carî ava. Ser çavê me. Gelekî spas Malî ava silavê min jî li we hene. Li te malbata we. Zarokê we hebin ez têm çavê zarokê we sax bê rehmet lê bavê we. Xwedê ji we razî bê. He. Erê erê. Ema wextê ku min ji te re yorum kirin bi kurdî te bersiva min da. Ji bo wê yekê ez dibêm min digot belkî tu zanê. He. Ablam Türkçe bilmiyor, ben de Kürtçe. Valla idare edeceğiz ya. İdare edeceğiz. Biraz bende olsun, biraz sende olsun. İdare edeceğiz. Ama ben yazdığım zaman sen cevabımı verdin hatırlıyorum değil mi? Yani Kürtçe, aynı Kürtçe yazdın. Hevalno ûn ê di qenalê hemikî de jî Him ê çi he ê wela he ê rast e. Bir şey olmaz ben biraz idare ediyorum işte onun için bazen yorumlar yazıyorum zaten okuyorum da anlıyorum biraz fazla ama idare ediyorum yani. He. Ser çava. Binivîse xem nake tu bi erebî jî binivîsê ez bi kurdî tu binivîsê baştir e. Wextê ku tu nizanibê jî bi erebî jî binivîsê ez erebî jî zanim. Gelekî spas malî ava. Nisif kurdî nisif erebî. اعرف بالعربي كمان اما اذا بتعرف بالكردي بالكردي احسن يعني من عربي. بالكردي اكتب بالكردي، اذا ما بتعرف معلش اكتب بالعربي. بالعربي تكتب اما معناته بالكردي افهم يعني، معلش اكتب شلون ما بتريد اكتب. نانا bi erebî nivîsiye kekê Zekî bi erebî nivîsiye manayê bi kurdî bi bi erebî ye yanî şey manayê bi kurdî ye. Bi erebî nivîsiye ez zanim bi erebî jî fehm dikim. Hevalno ûn evê di qenalê de ez nizanim kî ji we tê de maye qenal 66 nûka hat. Nûka hate bernamê kî ji we tê de bê pê re ez dixwazim ku ûn bibine heval. Ez dixwazim ûn pê re bibine heval însaneke gelkî saxlem e, gelkî dirust e. Ew bersiva di cih de didê, eynî ew jî wek me ye û ez dixwazim ku hûn wê jî guhdar bikin, bibine abonê wê, ew jî wê li we vegere. Arkadaşıma söylüyorum. Evet. Sana gelsinler ya da sen onlara git. Fark etmez. Sen de gidersen onlar gelecek, onlar da gelse sen döneceksin. Edin yani her buradaki kanaldaki yani herkes ihtiyacı var. Yardım edin birbirinizi yani. Ma got me bi kurdî axivin belkî YouTube fêm neke. Qebûl nake em gela derdixên di gelek tiştê axaftina de. Wextê got behsa hevaltiyê wa wisa dike ew şîrovê te naçin. Çimkî min gelek cara ceribandiye. Ez car dî wa tune dikim û ez bi şikilkî dî dinivîsim heya got diçe. Ew jî li me hatiye xezebê. Ew çima yanî nizanim ew fam nekir. Bi Xwedê şansê me ji tiştekî tune ye. Keçê welleh tu jinî lê Quran tu jinî. Ez ez şîrovê te di hemû qenala de dibînim. Beyan Aktaş. Welleh gelekî spas gelekî spas. Welleh Beyan Aktaş heval Kanal 66 öyle bir kadın ki yemin ederim çok seviyorum onu. Hepinizi seviyorum. Hepin arkadaşım hepsi iyidir yemin ederim. Ama çok iyi bir kadın. Bakıyorum herkese yardım ediyor. Yekê Çetîn ev min gote tişkî me hineke ya biyanî têne qenala me nez bi zimanê wa zanim hema min tirkî zanin min îdare dikin vê ceya biyanî ya ji binê min nizanin hema ez jî eşaretna çê dikim lê bi xwedê sadiq in ew tim Şîrovê me divegerênin di cih de. Şîrove divegerênin. Eyvallah gelekî spas. Gelekî spas. Wallah rengê te jî pir xweşik in bi Xwedê. Ê walla çok gelekî spas gelekî spas malî ava. Vel Beyan Aktaş rojekî got tu tiştekî vekî gerek em ev însan hemî hemin em te xwedî derkevin bi xwedê em te hemin rakin. E walla çok sağ ol. E walla Çetin Tatar Hevalê Çetin Tatar çok iyi bir akraba valla. Arkadaş demeyiz yani. Akraba artık olduk yani. Bir aile olduk. Akraba da değil yani hakikaten bir aile olduk. Çok memnunuz da pişman değilim. Yani bu Türkçem yok konuşuyorum belki çok şey de eksiklerim de var ama bir şey olmaz yine sizin için konuşuyorum. Çok iyi bir aileyiz. Hakikaten şimdiki arkadaşlarım hepsi de memnunum. Çok da memnunum. Rojava tu bi min dikenê? Walla bikenin ê me ez ber xwe nakevim ne fedê ji ber ku ne zimanê min e ne ez ez ne rast bêjim jî xem nake. Anlıyorsun Türkçe mi anlıyorsun yani. O da çok iyi bir arkadaş doğru bir aile doğrudur. Evet. Bizim gibi o da ya, bizim gibi birbirimizi erê. Yani iyi insanlar aynı iyi insanları bulur. Kendini gibi yani kendimize gibi arkadaşlar bulduk. Valla çok iyi arkadaşlar hepsi de. Erê rast e hevalê Zekî ma walla yanî elhemdullah em bi ji xwe zimanê xwe em belkî kurdiya me ne hemû ne akademî bê ew jî zimanê me ye yanî em wisa ji berê de em wisa axivîne ama ez dîsa bi tirkî zanim ez bi erebî zanim ez bi kurdî ji xwe zanim Û bi erebî jî ez hemî tiştî zanim, ez hem dixwînim, hem dinivîsim, hem ez fehm dikim, hem diaxivim. Bi xwedê min suryanî jî zanîbûm, suryanî ji bîr kir. Yanî ew jî ez wek bilbil bûm jî wextekî ez tam elimîm wextê ku ez diçûm medresê. Ema min ew ji bîr kir. Bes e yanî. Ka ber ew weke me zanibin, ne ew nav me de dimênin jî du kelîme naelimine kurdî. A. A walla a'rif tlet lugat, erebî, kurdî, tirkî. Qaç ke şweyê min îngilîzî a'rif, şweyê ferensî a'rif, suryanî a'rif şweyê. Kem kelîme suryanî de a'rif. Biz de aynıyız, biz de aynıyız. Biz de aynıyız ama herkes bizim gibi değil. Herkes senin gibi de değil, herkes bizim gibi de değil. O var yani. Kim neyse iyisini Allah her şeyi versin ona. İyi insanlara iyilik göstersin inşallah Allah. Gelekî spas mamosta tu bi xêr hatî. Ê walla silav gelekî spas. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî tu sax bê spas. Çawa yî mamosta? Arkadaşlar arkadaşlar şey bu yabancı dil veriyor arkadaşlarımız. Onu da destek vermesi gerekir. Onu istiyorum. Şimdiki arkadaşım mamosta te navê xwe te çi? Spasî Mamoste ev însanê tê de ev însanê me niha tê de hemû ke dikarê bi wan re bibe heval wê li te vegerin yanî ew jî dixwazin. Înşallah tu baş bî mamoste gelekî spas ji bo te û keda te. Erê. Hollandaca öğreniyorum arkadaşlar. Çok iyi bir insan. Ben onu da şey destek istiyorum. Olun yani. Birbirinizi yardım edin. Çok iyi bir insan. Onun emeği çok var. Herkes için emeği var. Yok canım. Ben şimdi aslen Nusaybinliyim ama şimdi Tarsus'ta yaşıyorum. Mersin Adana arasından Tarsus. Tarsus güzel bir yer. Şimdi oradayım. Arkadaşlar beni 66 sen beni dinlendin. Bu öğretmen ders Hollandca'da öğreniyorum. Ders veriyor. Hem Türkçe veriyor hem yani ben yardım edin birbirinizi. Îşallah mamoste. Gelekî spas. Wala te keda te jî pir e bi însana re. A. Kekê Çetîn tu jî bêje bi tirkî bêjin. Bi tirkî bêje yanî ji hemû ka re bêje bera belkî ji min fehm nekiribin. Însankî gelkî baş e bêje hemî ka jî bera bibine heval bi hevdû re. In ê got qenalê de hemû jî bibine heval bi hevdû re. Ya kî ji we herê kîjanî ferq nake. Kî ji we herê ê kî êdî bere vegerê. Belê. Ê rast e. Rast e. Şervan, tu bi xêr hatî birxê. Ê walla te baş kir walla kurd qizî baş bû te hatî walla. Tu bi xêr hatî cardî. Şervan tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne hûn rehet in înşallah. Ê walla gelekî spas. Hevalê Zekî te ji xwe te te ê di bernameyê de hemû ka dibînê yanî ez dixwazim ku hûn hemû bi hevdû re te jî deng kir gerek hûn hemû bi hevdû re bibin arîkar ez wê dixwazim ji we. Ê walla Gula Wanê tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Tu çawa yî înşallah tu baş bî. Aynen, aynen mamosta wallah aynen. Saygî û sevgî û însanlik. Aynen. Wallah ben de böyle yani ben de böyle istiyorum. Tabii ki. Yani şimdi arkadaşlık böyle fayda için bilmem ne için hiç ben böyle şeyleri ben de sevmiyorum. Dürüst olsun insan, saygılı olsun. Herkese örnek olması lazım yani. Aynen, aynen heval Beyan Aktaş, rast e. Êvar baş Şirvan, sax bê. Erê. Îşallah, îşallah. Ê tu jî here ê hineka tu li hêviya wan nehêle heval Zekî. Tu jî here ê hineka eber hinek werine ê te wisa hûn ê derbas kin. E erebî jî zanim. Erê. Erê ez erebî zanim heft sala mekteba erebî xwendiya. El bajarê Ciwan Haco bûm, ez û xweha Ciwan Haco em di sefekî de bûn, em eynî di sinfê hevdû de bûn. El Tirbespiyê mezin bûm. Erê mamoste ez zanim. Erê belê. Nermîn tu bi xêr hatî. En mukemmel yemekler tu bi xêr hatî. Şervan silav ji bo te jî berxê min. Êvar baş en mukemmel yemekler. Gula wanê erê a. Yanî çawa bêjim êwa ew ew hem wek axa bûn yanî ew em em li eynî bajarî ne ku em xwediyê hevdû bûn ama em eynî bi rastî wek nefsê hevdû bûn em ji ji eqreba jî em bêhtir nêzî hevdû bûn. Erê. Em bi hevdû re mezin bûn. Em û zarokê we bi hevdû re mezin bûn. Dayik û bavê min û ew hemî malbatî wisa em bi hevdû re mezin bûn. Belê. Ciwan Haco jî erê. Ciwan Haco jî em bi hevdû re bûn. Heya em hatine ser xetê piştî ku em hatin em ji hev qut bûn. Xwîşka wî li vir e ez niha bi telefonê ez û ew pev re carna diştexilin. Li Tirkiye ew jî. Wekî dî êdî hemî li Ewropa ne. Îşte min got belkî ez xwe bigihênimê de rojekî karibim bernamekê em ew jî got karibê. Erê walla. Ê walla gelekî spas. Mamoste tu nas dikê Tirbespiyê? Ay got ez bêm Tirbespiyê bi rastî kezeba min dişewitî. Erê. He. Qezasız qol olmaz heval beyan Aktaş. Qezasız qol olmaz. Zahreddin Çelik kardeşimdir takip edersiniz sevinirim. Beyan Aktaş qezasız qol olmaz birê te ya tu çima vî qasê ji min re nabêjî ez abonê wî me jî. Ew hevalê lawikê min a. Walla ê be ka binivîse binivîse walla em hemî jî em ê pê re êm ez abone me zaten. Wî jî gelek cara yorum kirin di qenala min de pey re nema dengê wî hat. Min îsal jî jê re nivîsîm got çima dengê te nayê çi bela te ye û bersiva min neda. Sağ ol canım teşekkür ederim. İşin çıktı? Şimdi keşke gitmeseydin şimdi bazı arkadaşlar ama acaba ha yo yo aynı siz abon arkadaşsınız herhalde. Şimdi kaç kişi geldi ha acaba arkadaşsınız bilmiyorum Şervan en mükemmel yemekler. Yardım edin birbirinizi şimdi. Nermîn tu bi xêr hatî? Nermîn? Erê Beyan Aktaş em qezasız qol olmaz. Ez abonê wî me walla. Ew jî abone bû vêcê derketibê nederketibê ez nizanim qezasız qol olmaz Îstanbul li Stenbolê dimênê. Erê. Ew hevalê lawikê min e. Ha. Ê baş e. Walla heval mukemmel yemekler hevalê me pir bûn ema gelek ji wa derketin ez nizanim 66 hûn hevalê hevdû ne? Ka binêre. Heval Beyan Aktaş vay dîse jî em ji wa re dibêjin hevalno arqadaşlar qezasız qol olmaz qezasız qol olmaz Bu arqadaş İstanbul'da program yapıyor. Ji xwe hûn hemû bi kurdî zanin me ez vêca ez elmî me bi tirkî la ez ne me bi kurdî diaxivim. Min xwedê min xwe ji bîr kir. Fikra min ser 66 wê nizanîbû. Bu arqada ji xwe bibine hevalê vî hevalî. Heke ew li we vegere ha wê vegere heval Beyan Aktaş bê jiyê de bê tu jî li wa vegere de ji bo na werine qenala te û ji bo yorum û ew berdewam bikin êm bi xwe ez abone me wella. Heya wê pêla ha min jê re yorumek yaz kir min got kekê min çima dengê te nayê dîse bersiva min neda. Erê. Nene hevalê lawkê min e ew. Kelwa qenalê me qenalê me ê Iroqa wa meyzêne heval Beyan Aktaş. Yoruma wî jî tê de heye. Na hev Beyan Aktaş nîne qenala wê. Qenala birê wê ya. Birê wê bernamekî çêdike. Erê. Erê erê ez zanim ez zanim. Erê. Ne ez zanim ez abone me walla. Ev salek ev salek bêhtir jî hej wextên bername çêkirî ve ez aboneyê wî me. Û ew jî abone bû yorum jî çend cara kirin û nema dengê wî hat. Wê rojê min gote kurik jî min got eceba. Walla bu arqadaş he şey Kürt kızı em ez elmî me bi tirkî bi xwe devê cê devê min nema karin bigirin. Ev hevalê me yî Holandce de öğreniyorum ew bername çê dike hişê min nema dikişêne ne xwe min ne xwe eliman dibane. Holandî jî ez ê axivî bena. Erê. Ema hişê min nema dikişêne ez nema karim. Yanî berê bena ez ê elimî bena. Ê wala Nermîn gelekî spas tu çawa yî lawa hûn rehet in înşallah. Gelekî spas. Ê ew e. Ew bernama wî xeyrî wî pê de ez dibêjim nîne. Ez ê niha pişt re ji lawik jî pirsim lê ez dibêjim ew a. Qezasız qol olmaz ê terefîqê ye zaten. Yekî wilo girs e. Girs e wilo bilind e. Allah Allah. He. Tu çûyî ku derê? Mukemmel yemekler? Şiyar, Ew hingî ew qezasiz qol olmaz hevalê te Stenbolê hebû ne? Navî çi bû navî? Zehrettîn. Zehrettîn. Birayê Beyan Aktaş e. Wa. Hevalê ez ji lawik dipirsim. Heval Beyan Aktaş. Ez lawik dipirsim dibê erê Zehrettîn. Wê rojê kurê min jê re yorum nivîsî. Min got çima dengê te dîse nayê? Min got tu zû de min yorum min jê re kirin û min got dengê te çima nayê? Bersiva min neda. Îca niha Beyan Aktaş dibêje, min got wela ew hevalê lawikê min e. Tuzan qey bername xwe. Ev çima dibê zeman aşimê ew kûşiya. Şey ew kam kurên telefona bavê te. Çima wilo bû? Wala ji min re dagira. Acaba şebeka wî çû? Wala niha got ku ku qenala birayê min heye ez dixwazim hûn alîkariyê bike de ku qezasız qol a ku qezasız qol olmaz min got wî min got ez û de abonê wî me ev salek heye û hevalê lawikê min e jî min got. Min got wextê min nû qenal vekirî ji min re yorum kirin. Erê. Ê wala gelekî spas silaval te dikim. Ev çima ku ecêb halo dibê kurin? Nizanim çima wilo YouTube'a vê diçê. Ka eştirim hadi. Ew jî silaval te dike. Hevalê wî ye wala. Ya ji înternetê ketiye. Erê xem nake peyra peyra. Ev hevalê me hemî jî wê jê re ê wela êvar baş. Ser serê min ser çavê min hatî ji Elmanya gelekî spas. Tu bi xêr hatî. Înşallah hûn baş bin. Malî ava gelekî spas. Heval no ê got kevê bernamê de belkî ji ber ku wisa Ê got ke vê bernameyê de ser sera ûn werin. Rastî bername me ya xwarinê ye. Ev wisa xwarina bi ku zimanê dayikê em çêdikin, zimanê kurdî ye. Wekî dî jî heftiyê carekî em bernameyê çêdikin. Wisa em ji hevdû bi hevdû re em diaxivin wextê ku pirs hebin, tiştin hebin. Ez hezir im ji bona bersiva. Bername wisa ye hevalno yanî ê gotkeviyê de jî ji ber ku nizanê mesele piskirêk çi ye ji bo wê yekê ez dibêjim. Ez têxime vir de ji bo ku ez. Derket. Tam devam falan değil mi? Heval lêborîne xwe dixwazim. Nizanim pirsgirêk derket, nizanim mesele çi bû. Înternet çû, çawa çêbû nizanim. Lêborîne xwe dixwazim civata me jî gelkî xweş bû bi rastî. İnşallah hûn hemû nederketibin. Hevalekî me ji ji Almanya xwarina dayika min ji miheqeq erê miheqeq ji wê bû nizanim. Ji bo wê yekê sebra min nehat ez dîsa min dîsa girê da hevalê me hemû tê de bûn bi rastî civata me gelkî xweş bû. Înternet çû ez dibêjim erê rast e ji bo wê yekê qut bû me car dî dilê min me li cem we bi rastî. Min got civata me pir xweş bû. İnşallah hûn aciz nebûbin. Ê wele dengê Kurdî. Tu bi xêr hatî. Qenal ji saet 8:30 me vekiribû lê belê hate girtin. We niha me dîse vekir we tu nûka tevlî bûyî. Lê me ji bo te vekir xuya ye. Walla gelekî spas malî eva bi Xwedê dilê min gelkî me min got ka kurê min careke dî vekir walla sebra min nayê wilo yanî înternet piskirêk derket înterneta telefona min jî tune ye ya malê heye erê rast e qut bû zeîf bû bê çawa çêbû nizanim walla zû de piskirêk çênebûbûn. Tu bi xêr hatî. Wele Tu zû de xuya nakê dengê Kurdî. Tu nehatibûyî bernamê jî tu êvarê tevlî me nebûbûyî ez bêjim tu niha hatî baş e me vekir û tu hatî. Heval no lê borîne xwe dixwazim wela hevalê me hemû derketin jî ema çara wê tune bû. Dilê min me dilê min de ma bi rastî min got yanî wisa civata me pir xweş bû û em car dî. He. Ê baş e. Qewet be ji te re. Qewet be ji te re kekê me. İnşallah hevalê me vegerin. Gerek bersiv wele ji wan re neçûye ez yeqîn nakim. Va carê dî me mesaj dinivîsî niha me şîrove dikir yanî me digot vay bernama me wê filan wextî çêbibe. Şîrove jî tune ye nizanim wê vegerin. En en Va mukemmel yemekler jî tê de ye. Hûn car dî bi xêr hatin qenalê. Belê walla çû, înternet çû. Rast e. Wala civata me pir xweş bû ez pir xemgîn bûm ama cara wî tune bû. Ez ser çava Selîme ser çava te hatî tu car dî hatî baş e mala te ava. Çima çima kekê? Qena qenala min ya fesadiyê çima? Na na çima qenala te jî xweş e. Na na walla ne ya fesadiyê walla qenala yanî êm bi xwe bi qenala xwe ez pir kêfxweş im û ez pir serbilind im jî. Ê walla gelekî gelekî spas malî ava Selîme sax bê. Qenala xwe ez gelkî kêfxweş im, serê min jî bi hevalê min, bi malbata min hemîka bilind e. Ez gelkî kêfxweş im. Bi rastî jî niha ez dibê belkî ûn hemî xwediyê min ji ê xwînê ne wilqasî sebra min bi we tê, wilqasî behweriya min bi we tê, wilqasî ez kêfxweş im. Ez wilqasî kêfxweş im walla. Walla hevalê me pir bûn tê de ema hevalê me hemî derketin me got yanî ji bo ku em bê bi hevdû re bibine arîkar. Hevalê me derketin walla. Heval Beyan Aktaş derket ew jî civata me pir xweş bû îşev ez gelkî kêfxweş bûm ema înterneta me çû nizanim çawa çêbû. Wisa a telefona min jî înterneta min tune ye yanî wextê ku ez bêm ez a xwe vekim ya mey malê jî piskirêk nederdiketin zû de îşev wisa derket. Na lo na na. Na na hevala kurd qizî çi stê li ha na na. Na walla Hevalno ûn ê ez car dî jî bêjim ê go ûn tê de ne. Hevalekî me ji Almanya pirsî go navê qenalê bi kurdî binivîse ser rûpelê navê qenala me û hîn wisa me bersiva wî nedayî telefon qutbû. Ji bo wê yekê me nîvirê. Hek ew heval lê me guhdar bike nevê qenala min xwarinên dayika min. Yanî em ne tirkî dibêjin xwarinên xwarinên dayika min. Wisa têkeviyê de ev qenala min e. Heya ji me tê em xwarinê xwe yî berê ê ku dayika min çêdikirin tim ez wa heya niha jî hemen bêje xwarinê min hemî ew in ez wa dinivîsim. Wekî dî jî em berdewam dikin. Xwarinê me yî berê hemiya jî ez dixwazim ku ez bênim ziman çawa çêdibe. Meselen pêşerojê înşallah em ê hemîka hêdî hêdî hek em nemirin hek Ti tiştek li pêşiya me nederkeve, hek ti pirsgirêkê me nederkevin, em berdewam bikin, em ê pêşerojê înşela çi tişta ku em karibin li gorî xwe, li gorî zemanê berê, xwarinê bav û kala, gotinê bav û kala, tiştê bav û kala hemî ke em ê ênina ziman înşela. Hevaleke me hevala Beyan Aktaş kêlîka dî ew jî di qenalê de bû derket. Qenala birê wê heye Qezasiz Qol Olmaz. Binivîsin ew jî bi terefîqê wa ve girêdayî ye bi vayê ku li Stenbolê ew dijî bernama xwe li wê derê çêdike. Hûn karibin wextê ku hûn pêlê bikin ku derkeve jê re şîrove bikin ew ji wê li we vegerê bibin abonê wî ew ji wê li we vegerhê. Hûn evê dî jî hemî. Di qenalê de ne ji xwe niha. Hevalê Şervan tu derketî ji xwe û ê di vir de hemî jî hûn abonê hevdû ne. Ama beriya niha hevalê me hemî tê de bûn bi rastî. Belê hevalno, civata me îşev zehf xweş bû ama li me wisa xera bû. Ê wella Rûnk Rênas êvar baş. Tu bi xêr tu bi xêr hatî bernamê. Serçava hatî. Çawa yî tu baş î îşallah. Rastî ew jî ez dibêjim ev ê di bernameyê de hemî jî eyn hevalê wî ne. Rûnk Rênas hevalê me gelek tê de bûn bi rastî beriya niha hemî jî derketin qenala me hate girtin aslında. Bernama me hate girtin înternet çû jê derket yanî derketin ji wawerê ku xelas bûye hatiye girtin. Min car dî vekir. Hevalê me pir bûn tê de got zû ketibanê dimeyê tu bi hemûka dabane naskirin. Îşala heftiya dî gava ku niha nekevnê de jî heftiya dî ketinê tevlî me bibe. Em ê ji bo alîkariyê Rwîn Kirênas hevalekî mamostakî pir jêhatiye bi rastî. Tembûreke gelekî ew jî xweş lê dixe. Carna ez parçeyê wî jê re dinivîsim ez bim ev stran e. Aslında parçeyê te hemûka jî ez hemen bêje fêm dikim lê ez nema tê nema tê hişê min ku ez bêjim. Nayê ne hişê min ku ez bêjim. Nexwe ez hemû jî hemen bêje fêm dikim. Ez zanim kîjan parçe ye. Destê te sax bê mamosta. Mala te ava û Û ez dibêjim eyn ûn hemû bi hevdû re evê di vir de ûn hemû heval in. En mukemeliye me kirler, Kurd Qizî, Dengê Kurdî, Şervan ûn hemû eyn bi hev re heval in ez dibêjim. Walla xwarin pir e. Xwarin pir e niha çêkirî nemaye. Lê xwarin xwarinê malê em tim çê dikin walla. Me îşev pelê pêçayî xwar, me şorba nîskê xwar. Me belû' çêkiribû, belû' nizanim ne tu zanê ne na. Wekî dî ew ê pir giran îşev nebûn ema dîsa xweş bûn yanî. Me xweş av xwar. Erê belê mamosta wallah pir e. Min kulîçe çêkiribûn, kulîçeyê min pir xweş in. Em ê îro çêkiribûn. Ê ma ne destê min a gihê we. Destê min giha bane we ez ê min ê çak û kulîçe da bane we. Belê Şervan, hevalê Şervan qenala wî heye. Çawa tune ye? Me ev çêkiribûn, gava destê min giha banewe ez ê çayê û kulîçe min ê da banewe. Pir xweş bûn, ê destê min nagihê we. Mamoste wallah xwarin pir e. Destê min giha banewe ez ê her robak me yekî ji we. Belê Şervan ez kî ji te re bêjim Şervan? Ji xwe ew ew ê ji êvarî ve tê de bûn tu abonê hemû kayê. Ev ên hat tê de jî wextê gotine ez dibêjim hûn hevalê hevdû ne. Hûn hemî hevalê hev in. Wala bi rastî êvarê gelek tê de bûn. Piştî ku ew. En mukemel yemekler hevalê Rênas ew ê ku mamostayê ew jî li tembûrê dixê ew hevalê me jî binivîse. Hûn karibin bibine alîkar bi hevdu re yanî. Şervan tê de bû ew jî piştî ku qut bû ew çû ez dibêjim derket. Wisa. Hebûn wela pir bûn. Hevalê Çetîn bû. Metbexa rengîn heye. Te te kenê xwe bi min dikir wextê goyayîn hate girtin ne? Ay metbexa rengîn. Te kenê xwe bi min dikir wela. Min kenê te didît ez ji te diqeherîm hema tiştekî gumkiriba ne tune bû. Wela înternet çû înternet çû. Ê baş e metfeqa rengîn, metbexa rengîn. Oxir bê ji te re. Çima xewa te tê? Tu şervan hûn bûne hevalê hevdu. Aa mezê dîsa dikenê. Erê wela tu dikenê nem kenê te didît ama tiştekî min kiribane tune bû. Hevala Beyan Eqtaş jî çû ji wê re got bi rastî qut bûye, ew jî derket. Belê. Hevalê Çetîn ew jî derkete nayê. Ê çima şervan bibine abone? Bibe abone. Lawikî pir ew jî fedakar e. Bibe abonê wî jî. Metbexa şey metbexa rengîn mukemel yemekler. Gula Wanê. Hûn hemî bibin alîkar bi hevdû re. Bi şervan re jî yanî hûn hemû bi şervan re bibine heval. Û hevalê me got niha mamostayê ew jî mamosta li tembûrê dixwe. Wî re jî bibin heval. Ew kîjan ji we herê kîjanî hûn êdî lê vegerin li ber hevdû nexin xem nakî. Belê hevalno êgo nûka tevlî me dibê em dibêjine wa hûn bi xêr hatin qenala me ya xwarinê heye. Qenala me bi zimanê kurdî ye êgo bixwazê guhdar bikê xwarinên dayika min ê zemanê bav û kala em xwarinê çêdikin. Û hefteyê rojekî jî em bernama xwe em wisa zindî çêdikin, em bûne wek malbatekî, em ji hevdû re diaxivin yanî em sohbetê bi hevdû re dikin, derdê xwe ji hevdû re dibêjin, em dua ji hevdû re dikin, pirs hebin ji bo bersivê jî ez hazir im yanî. Belê. Şervan kî ji we karibê herê qenalê hevdu xem nake ferq nake kî ji we herê ê kê anha û evê di vir de hemî jî hewceya we bi hevdu heye û hemî jî ji hevdu re binivîsin û bersiva hevdu bidin. Metbexa rengîn jî Metbexa rengîn xwe nalebitênê hûn hûn jê re binivîsin ew ji wê li we vegerê. Yanî ew jî bersiva didê şervan. Metbexa rengîn jî jê re binivîsin ew ji wê li we vegerê. Ew hinkî keçika me giran e, ew zû bi zû naçe qenala. Divê her kes here ê wê heta ku ew jî li wan vegere. Ew wisa ye. Belê hevalno piçkî. Yanî di qenala de hinkî ecibandin jî ferz e û biecibênin jî û guhdar jî bikin û qeyd jî bikin û zû jî şîrovê xwe bikin, di wextê xwe de jî şîrovê xwe bikin. Bi rastî ew wisa qenal bêhtir xurt dibe. Yanî ez dixwazim û wisa bikim. Hûn hemû jî li hevdu xwedî derkevin. Yanî hewceya me hemûka jî bi hevdu heye. Heverna. Çima? Allah Allah. Yani ber ew ber ew hemû werneya te û te herêya we. Ew jî çêdibe ferq nake yanî. Ferq nake. Kî ji we here ya kî ferq nake. Terkê ûn bi hevdû re bibine arîkar. Ez belê belê. Ew jî çêdibe. Di hinkî xwe sersar dike metbexa rengîn piçikî va va roja di hinkî xwe sersar dike. Nizanim piskirêkê te hene çi mesela te ye. Zû ji zû tu şîrove nakî. Û tu bernama jî çênakî. Ka çima? Yanî nizanim. Piskirêk heye çima nizanim. Erê çûbû çûbû gund çûbû mangal li wir çêkir. Çiqa xweş in gund heyat in walla. Erê. Erê erê metbexa rengîn ez jî zanim çûbû gund xwarin li wir çêkirin kezeb çêkir çiqa xweş bûn kezeba min ser gunda dişewitê bi Xwedê. Kiyê te engelkê dengê kurdî? Kiyê wilo bike? Ha. Kê te engel bike? Min ew fehm nekir. Ha. Erê xweş in walla gund heyat in erê te têr kezeb xwe heyat in walla erê rast e ême pir pir keyfa min ji wa re tê. Şerven here here ew here metbexa rengîn jî ew dibê ez pir qey jê re zehmet e te here. Here ew ê bêya te. Şervan ciwan e ew bêhtir jê hatiye. Herçî metbexa rengîn jî ciwan e. Ê muxtê lîng hebe ez pê lîngê dikim ez ew rehet ji min re tê ez diçim. Ema wextê wekî din ez binivîsim û herfin kêm bin zaten çênabe. Wisa piçikî zehmet tê. Ê min jî ez bim kî werê ser çava ez jî ez ê herime qenala we. Wextê ew werine qenala em ez jî zê herime qenala ez ez dixwazim ku ê ku werê jî hemî ê saxlem bin yanî hem yorumê xwe bikin hem di wextê xwe de yoruman bikin hem lê meyzênin hem saxlem bin li xwe xwe yanî xwedî derkevin li qenalê ê min ji ê wilo hez dikim. Çê dibê meselen saetek di saet tê ve herê me re nebînê lê belê. Ê tamam. Ê de baş e. Na na got tu bixwazê a got tu bixwazê tê bînê. Got tu bixwazê tê bînê lê min jî tu jî tu xwe tembel dikî. Ax loda. Hmm. Şervan, evê ewê ku îşev di qenala min de bûn, layê Mihemîka jî hewceya we bi hevaltiyê heye. Tu here qenalê Hemîka, Tu ciwanî tu bêhtir jî fehm dikî, tu zûtir fehm dikî. Here qenalê hemî ke ew jî wê bêniya te. Hemî jî însanê saxlem in bi rastî. Here ew jî wê bêneya te. Yanî ne hewceyê ku ew bêjin jî. Te here. Te here ew jî wê bên. Xwedê Teala pêşiya me hemî ke vekê û Û Xwedê Teala me hemîka ji vê êşê û ve qeda û ve bela dûr bigire û îşallah ev Remezan bi xêr û xweşî ser me hemûka ve derbas bibe, bê qeda, bê bela, xweşîkek bikeve dinyayê de, ev êşî ji dinyayê rabe îşallah. Hêviya me Xwedê. Çima? Pêşî ber ew werin peyre tê çê. Ya ferq nakê, ferq nakê. Kîjan ji we pêşî here kîjan êdî vegerê ferq nakê. A a o ji xwe a Xwedê şervan te te got tu strana ji xwe bêje me tifeqa rengîn wê tim tu stranê te Hisênê gelkî ji strana hez dikê. Erê. Metbexa rengîn gelekî ji strana hez dike Şervan. Her daweta ku tu çêbikê wê metbexa rengîn keviyê de. Na na ê wî saz e, ew li sazê dixe, saza wî jî pir xweş e. A. Ew li daweta feqîro wî jî 4 sal ez dibêjim mekteb jî xwendiye. Niwersîta jî xelas kiriye ama maye li valabûnê de ye. Ê wê çi bikê ew jî sazesaz jî tiştkî gelkî karekî pir bi rûmet e, gelkî xweş e. Bere şervan bêjî şervan bere bêjî li dengekî şervan bihisêne hemî ê dawetê ne pir xweş dikî. Tu çikê strana xaltî kî. Na em ê rojekî çêkin bi em ê bi Huseyîn çêkin em şevê dî pev re axivîn hinkî. Wê ji me re li tembûrê xe wê çend stranekî bêje lê ê wî em ê rojekî bi Şervan re jî em karin çêbikin. Şervan. Şervan em rojkî bernamekî çêbikin ama bermêne piştî eydê di rojiyê de belkî nexweşik were. A. Na dengê Şervan xweş e, dengê Şervan jî hemî ê wî stranê dawetê ne hemû. Însana dirakê ser piya wela. Şervan em ê rojekî di yut di Instagramê de em ê şevkî bernamekî çêkin. Ama bermêne piştî eydê. Di rojiyê de wisa nexweşik e, belkî nexweşik were. Erê. Na na dengî pir xweş e. Şervan. Maşallah. Xwedê emrê yî dirêj ke Rabbî. Xwedê Teala miradê dayik û bavê yî pê bike înşallah. Ê her kesî. Ê her kesî bi ciwanê wa bike. Pêşiya ciwana hemîka vekirî bê. Erê walla. Ê feqîro çar sala jî mekteba jî xwendiye wayê mayê di vela bûne de wê çi bike? Mecbûr e ji xwe re rêkî bibîne. Yanî dinya pir zehmet e ji bona ciwana pir zehmet e. Wê ê şerven pir pir dirust e ew jî wela. Şerven hemen divegerê li me re. Ema yanî vegerandina wê ne pir zehmet e, gava kî jî bê. Demek êm ev hevalê min ê ku zû nakevin wek hevala Leyla, ew hevala Leyla heye. Ew pir xwe xemlês dike, nakeviyê de. Tew ji xwe Êwa eynî kêlîkê gava ku ew xwarinê çê dikin, ez eynî kêlîkê ji ber ku ez wextê ku ez dibim abone ez pêl zîlê jî dikim timû pêl zîlê dikim gava ku hemen xwarinê çê dikin ew agahî ji me re tê. Tu pêlê dikê tu hemî xwarinê hemû dibînî hek xwarin bê hek menzere bê hek saz bê hek çi bê yanî. Ê tê wê eynî kêlîkê 5 deqe ne te rajê telefona xwe şîrova xwe bike û rabe ser xwe. Xelas min ne tiştekî zehmet e. Yani ne tiştekî zehmet e. Demek ev ê gul mere navegirin ew pêl wê zîlê nakin. Yani dibin abone ama pêl zîlê nakin. En mukemmel yemekler heval ti jî piçikî ûn ûn jî dereng dimênin. Ên bi xwe qenala min şansê min wisa ye hemî jî dereng dimênin. Hemû dereng dimênin. Yanî wext diçê dibê roja dî, du roj tê ve diçin heya ku yo roman dikin. Yanî xwedê ku hûn wê pêl wê zîlê bikin bi rastî heman wê agahî ji we re ye. Û ê min rojê serê meselen her serê saetekî du saeta ez karê xwe dikim, tiştekî ku ez dikim jî ez vegerim li telefona xwe dinêrim, ez dîsa telefona xwe dideynim. Ma ne zehmet e, ne tiştekî zehmet e. Ha yorum hebin ez yorumka yorumê xwe dikim. Ez dîsa telefona xwe dideynim. Di wextê xwe de ez yoruma xwe dikim. Ma çima yanî û nê dereng hêlin ya de û nê ji bîr kin. Ha rast e wextê ku mere derkevê herê deverekî çarçiyê, sûkê meselen karekî ya de malina ew eyrî ew başqa. Ama êm ji ber ku ez tim li malê me êm xwe ez dinêrim yanî. Ew wilo ye walla nayê ya min jî. Lê bawer bike evê go nayê neya min jî nayê neya min jî êm ez dîsê diçim ya wa. Ez dîsê diçim ya wa walla. Erê hûn gelkî dereng dimênin gelekî. Gelkî jî hûn dereng dimênin. Ê wala Yusuf şev baş. Yusuf tu bi xêr hatî. Tu ji hemûa vekirê kurd qizî tu dibê şev baş. Yasak kelimeyi kullanmayın. Dayê ve siz yapan olursunuz. Apam, hmm, sizin apam olursunuz. Ew çi bû? Yani he? Doğrusu arkadaşlar yasak. Hem ew fam nekir. Me ew fam nekir walla. Kekê Doğru Sesî tu bi xêr hatî cara dî. Tu xêr hatî Yusuf. Me ew fam nekir walla kekê meselen weke çi yanî? Apam. Apam olursunuz. Olursunuz. Me ew tam fehm nekir. Erê ez zanim. Ema tu nû hatî qenalê ya? Erê. Erê rast e xebera te ye. Ez jî wê dixwazim. Ez jî wê dixwazim. Ji ber ku yanî em rast e. Erê xebera te ye. Ez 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 ji wê dixwazim. Ez ji wê dixwazim. Yani tiştê ew ku ne lazim e. Ne yanî Ê wela spas gelekî spas Yusuf. Yusuf tu jî tu jî şev tu jî eyn bi hemîka re hevalî ez bêjim. Ha erê ha wela ê me nizanim sebra min nayê bi cîraniya û ez wekî dî diaxivim nizanim sebra min bi cîran nayê. Em bibin xwedî çênabê ecêba xwedî hev. Ya nizanim. Em bêjin cîran. Erê walla. Ê walla Bêrîtan tu bi xêr hatî. Sax bê keçam. Tu nerazayî hê. Tu çima dereng hatî? Yusuf tu ji xwe aha evê niha tê de hemî jî bibe bibe cîranê. Here mala hemûka em ê bê mal çêtir e. Hele here mala hemûka. Nehatibû? Çawa nehatibû ji te re keça? Bîldirim carekî min vekir şebeke ewk çû, înternet çû hate girtin careke dî min vekir. Belkî eva talî ji te re nehatibe. Ya pêşî ji te re hatiye keça. Wa çima eceba? Ê çê dibe ji ber ku te carekî got ya te te got ez ji ber ku bername çê dikim ji bo wilo belkî ji bo wê yekê nayê ji te re. Ama tu zanê yanî her lihd ez çê dikim. Yûsif, Ez nexwe ez nema dibê heval jî ez ew ku dibim ya welleh ez nizanim go ne wilo bê ez ka dibê çi ez bê law ez bê çi. Yûsif, Ti wa doğunun sesi ye, kurd qızı ye, metfeqa rengîn e, şervan e. Ha ew ê tê de hemî here mala we here mala we. Wê ew jî êne mala te piştre wê ên serekî li te xin. Metbexa rengî. Keçê ew qîza min e. Ew qîza min e ya ya got xwênê. Dibê ji min re nehatiye. Hanî ew wê bername em carê çê dikir di telefona wê de qeydlî me ji bo wilo jê re nehatiye. Ew bername em wê çê dikir carê tavê te youtubê. Ji bo wê yekê ez bêm jê re bîldirim neçûye. Niha ne li vir e ya li Îzmîrê dixwênê. Erê. Erê. Ay yadê ay. Ez dibêjime ez bela xwe lê dixim. Ez bêm ez bêm wextê ku hûn dibine heval bi me re dibin abone yanî pêl zîlê bikin de ji bona ku agahî carê ji we re were. Mitbexa rengîn jî dibê wela pêl zîlê nekiriye. Ê wela gelekî spas malî ava Xwedê emrê we jî dirêj kê. Na na mê ên. Wallah Almanya jî bê mê ên. Ma ew ji ku zanin tu li Almanyayê? Ya Rabbî. Em ê ên çake we vexwin. Bê em ê ên çake te vexwin. Erê. Yusuf here mala Kurd Qizî, here mala Şervan, here mala Mitfeqa Rengîn, here çake wa vexwin. Ber ew werin. Yanî sera ji hev dom qut nekin. Hûn biyan bikin werin em ê xwe elmê nezvanê çûka. Malbatin jî hene zimanê çûka diaxivin. Zimanê çûka heye pê diaxivin kesek ji we fehm nake. Bicî hûn biyan bikin wir em jî xwe bi em xwe bielmînin zimanê çûka ji bo ne. Na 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 neçe boş vir û em hemî weke hev dûne wela xewa min nayê. Em xwe bielmînin ji me Em xwe bielmînin zimanê çûk e. Wa nizanê çayê çêke. Wê çêke wê çêke wela got em çûn wê çêbike wê çayê jî çêke qehweyê jî çêke wê fêkê jî dê me çawa nizanê. Tu jî ecêbî ha Yusuf. Yusuf dengê te jî zû de nedihat ha. Me ew xweş av çêkir te te yorum nekiribû tê de. Te di bernama min de hîç yorum nekir. Gulşîn xanim jî heyvek diçê nûka tê nûka yorumê dikê. Ha. Erê erê. Te xem nake na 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 tu were yormê xwe carê bike xem nake tu kengî hatî ferq nake. Erê ha ew jî yeka her ne mala wê jî çaya wê jî vexwin lê ew piçkê xem leyse ji bo yorma lê xem nake ma em çi bikin. Wê elimê hêdî hêdî. Saetê te çiqas mane en mukemmel yemekler? Saetê te çiqas mane? Ay yedê ay. Ay yedê. Sevi izleyeceğiz, izleyeceğiz. Sen de izle. Herkes ji bo wan saeta ji her kesî re lazim e. Tu jî êwa meyzêne ber ew jî li ê te meyzên. Ew saet ji her kesî re jî lazim in. Em dimeyzênin yanî ê min bixwe ez dimeyzênim el saetê we hemûka jî dimeyzênim gava ku îşê min ku îşê min hebe jî ez dihêlim pişt re Ez pişt re dîse dewam dikim. Ez li wa dimeyzênim. Bawer bikin ez li ê we hemûka jî dimeyzênim heya xelas dibe. Ê hevalê şey ê doğumun sesî wa zaten qise ne dayî me. Erê. Erê. En mukemel yemekler milya te ya îro jî giş meyzand, mil hemîkî meyzand. Liya te jî meyzand, milya Meryem jî meyzand. Çend hebe dî bûn jî çêkiribûn milya hemîka meyzand. Xwedê mil gişî meyzand. Erê ez zanim, ez zanim. Ez zanim tu çi dibêjî tu heneka dikî. En mukemmel yemekler îro mil ya te ya îro jî pasta te ya îro jî min meyzend. Ê kurd qizî jî zaten ê bernameyê wê hemû jî kinin zû xelas dibin ê doğunin sesî jî zû xelas dibe. Hinek jê wisa wextê zêde çêdibin jî ez tênime xwaringehê. Ê min 400 maye. Êm sê sisê û 600 û tiştek çêbûne. Ne 400ê timam jî êm mane. Ez tênime xwe Erê erê a ya Şervan xweş e sayfa şey sayfa wî ew ka dîlok in hemû stran in. Erê. Erê em qasma. Ê walla spas gelekî spas ji we hemûka serkeftin pêşiya we hemûka vekirî bê îşallah. Gulşîn tu jî wayî wayê vayê got tu dibînî erê vayê got tu dibînî hemûka Yûsif e Şervan e ji xwe mukemilê mekler te bin û Muhammed 21 Silav haltî tu kîjan ka me ew nedît hêde. Kîjan bajarî? Ez. El Nisêbînê bûm ev 6 salê min e ez niha li Tarsusê dijîm. Ema jiyana min pir dûv dirêj e. Ez li Binxetê çêbûm. 15 saliya xwe li wir bûm. Piştî 15 saliya 35 sala ez seh salî me li Nisêbînê, 5 salê min e jî ez li Tarsusê me niha. Ez bi eslê xwe jî Kerboranê me yanî. Ema li Kerboran ez nemame ya. Tu bi xêr hatî bernamê kekê min. Mehmet 21. Belê heval nû gelek dikevine bernamê de xwarina min jî şey qenala min jî xwarinên xwarinên dayika min kekê min ê got dikeve bernamê de xwarinên dayika min bernama min heye ez xwarinê bi zimanê kurdî çêdikim xwarinê me jî hemî ê dayikê min ê zemanê berê yanî ê got dayika min çêdikir ez wa çêdikim heya niha. Û heya niha îşala em ê berdewam bikin heya ku em tişta em karibin bikin, tişta ku em zanibin çê bikin, em ê çê bikin. Û wisa em heftiyê rojekî jî wisa em ji ber vê nexweşiyê jî em di hundirwa de ne em aciz dibin. Wisa em heftiyê rojekî jî em bi hevdû re sohbetê dikin. Em civatê dikin, em ji xwe re diaxivin, em wekî dî alîkarî bê, em derdê xwe ji hevdû re dibêjin. Pirsgirêk hebin, pirs hebin ez bersivê karim bidim yanî. Û îşallah serkeftinê ji me hemî ka re ez dixwazim û em tev de emanetê Xweda bin îşallah. Hûn tev de jî êgo tevlî me jî bibê em ê gelkî kêfxweş bin. Em her kesî wek malbat hesab dikin ji xwe re. Elhemdulillah hevalê me jî hemî însanê baş in. Kurd qizî ew diçê kar belkî ji bo wilo ji bona wê yekê dibê ez ê herim. Ew hemşîre ye ew diçê nexweşxanê. Uyqum geldî welat. Ê rast e. Wela pirs civata me pir xweş e ama wextê ku çare jî tune bê. Wextê ku çare jî tune bê em ê bêjine te oxir bê ji te re û qewet bê ji te re û serkeftin ji te re bê û Xwedê silametiya me Gulhat ya em ê navê te kine Gulhat navê min jî Gulhat e ji xwe. Tu naçê nexweşxanê me ne tu di garantînayê de yî. Tu dibin ji ber ku tu nexweş î. Erê. Erê erê Medbexa Rengîn erê ku stranê kurmancî ne çê dike. Erê. Walla erê ê ê Doxunin sesî jî ê hemûa jî hin dikin. Em dixwazin pir bibin ê kam çawa bikin yanî di bernamê xwe de wayî ê min ji wextê ez bernamê çê dikim û kî ji we tevlî bibê wela ez dixwazim yanî hûn hemî jî ji hev dû re bibin arîkar. Çawa bikin yanî Xwedê miletê me xem hinkî Êm bi xwe spasiya xwe ji hemî ka re dikim. Ê ku evê niha ku destek alîkarî dane me û em anîne heya îro ema em vê bernameyê jî ji bo xwe û miletê xwe bi rastî em çê dikin. Em dixwazin yanî gelêneka me winda nebe. Ya te 11 mana? Nizanim me baş nez ema min diweqê ha erê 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 îşallah wê çê bibin ka îşev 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 gelek çê nebûn îşev hevalê me gelek bûn tê de. Ka bere bi hevdû re bibine arîkar. Ka mezê nimoxtê guhneka ez bîr bûa bibim ez ê bêjim ber werine qenala te tu jî here ya wan. Ema ev in yanî ê got kevinê de bi rastî pev re bibine arîkar na ê te jî gelek nema yê ji hezarê re. Ema ya min misel bernama me ev vay ev du sal çêbûne min vekiriye way nûka 1500 jî hê çênebûye ya min. Ema saetên baş in yanî. Wê miletê me piçikî em ji hev dûr in qels in yanî. Em hinkî bi hev dûr re nabine alîkar. Doğunun Sesi tu çûyî ew Holanda ca? Ez bi qey ha hina ne ent aboneyî erê. Erê. Di bûyî re ez bêjim aboneyî ez ne şaş bim. Ne xwe gotina abone bê jî here qenala wî ber ew jî werê ya te. Walla ji ku zanim. Ê walla Ê walla ê walla êvar baş êvar baş bimêne di xweşiyê de di xewnê xweş bibînî Xwedê silametiya xêrê îşallah ji te re bibişiyêne ez tême çavê te bimêne di xweşiyê de mala te ava. Erê însanê elmî bê kîjan saetê razê mecbûr e wê saetê razê. Erê oxir be ji te re. Malî ava qîza. Sax be. Erê, rast e. Ê na, na lê tu tu dibêje jî dîse jî nabin. Yeke dido ye wilo çê dikin û û dihsên dibin abone û dirûnin. Na na bi Xwedê çiqa dibêje jî boş e vala ye. Ha halo mere halo di qenala de bêhtir pevre dibine arîkar, ew ê ji wî re bê arîkar, ew ê ji wî re bê arîkar bêhtir guhê xwe didine hevdu, bêhtir lev xwedî derdikevin. Belê. Ew Ew hevala me jî ew pir ew jî însaneka saxlem bû. Hevalê Doğunun Sesi ew kekê min. Min nema dibê hevala me bê kekê. Ew 66. Ew pir însaneka însaneka ew dirust e ew jî. Êm ez nûka bûr bûme heval ev ancak 20 roj hene. Ew ji qenala Çetîn hate ya min. Ez jî ji hingî ve diçim ê wê hemen ew jî şîrovê xwe dike bi rastî di wextê xwe de. Ha ew pir ha û ez dinêrim ez li şîrovê we dinêrim hûn bi kî re bûne heval ez wa dibînim. Ê me hê Gulçîn Gulçîn xanim me hê ûn pev re nebûne heval. Ê tu here ya wê ew ji wê bêya te. Tu here ya wê ew ê bêya te. Ji ber ew piçkî belkî weke te jî hat tu bêhtir zûtir. Here here ya wê, wê ew jî bê ya te. Ew ser disekinê ew metbexa rengîn ser disekinê ew jî. Metbexa rengîn xwe sersar neke. Here mala Şervan jî û ya Yûsif jî û ya Doğu'nun Sesî jî û were ya Gulşîn jî û û li hevdu vegerin. Kî ji we herê kî janê êdî vegerin li yêdî. Kurd qizî ew çi bû navê Gula Wanê, ez beqî Gula Wanê bû erê. Ew jî yanî yanî bikin ne zehmet e. Ne tiştkî zehmet e kî. Wa ê de heydê te de baş e baş li strana bihsêne. Dikarê li ber ê şervan bireqsê jî. Ê hûn ê hemû kê dev ji me qerin em jî me qenalê bigirin. De neçe heta em pev re bigirin ya. Neçe neçe em ê pev re girin. Feqîre Beyan Eqtaş çû ji wê re got qut bûye nema vegeriye. Belê hevalno ê got tevlî me bibê em bernama xwarinê çêdikin bi rastî bernama min ya xwarinê ye. Meyzê Meyzê Gulşîn xanim meyzê ne te dî bi çilo Doğu'nun sesî jî gezin ji te kirin. Ji ber ku Doğu'nun sesî di hemin diçê qenalê her kesî diçê qenala û yoruma jî di cih de dike eynî saniyê dike ew jî weke min e bi Xwedê. Tu naçê meyzêne ew tê demek ê te dinivîsê tu nakê tu ê wî nakê îşte ha wilo nexweş e. Ez dibêjim Gulşîn le, ez dibêjime Gulşîn xanim. Gulşîn xwe pir rixim lîs dike, ew zû nayê yoruma nake. Erê. Aynen. Ez te dibînim, ez te dibînim. Ez we hemûa guhdar dikim, ez li yorumê hemûka dimeyzênim. Ê wele tu gelekî bi xêr hatî. Selîme, gelekî bi xêr hatî qîza. Sax bî, malê ava. Bi Xwedê bernama me hate girtin, ne te piştre vekir nayê bîra min baş. Şebeke çû, înternet çû, me car dî vekir. Meyzêne min dibexa rengîn kir got herê way dîse vegere ha. Erê. He. Ê baş e Yusuf. Yusuf kekê meyzêne te way te tu wa va hemûka dibînî wextê ku hûn pev re ne heval bin here bibine hevalê hevdu û hûn li hevdu vegerin. E qewet bê ji te re. Bimêne di xweşiyê de. Tu sax bê berxên Xwedê emrê te dirêj kî. Ez te dibînim ez ez te dibînim walla. Mamosta walla ez te dibînim. Ez yormê te ez jî eynin weke te me. Erê. Erê erê ez bi hemûka guhdar dikim ez dimeyzênim ji xwe guhinek dibêjin ya. Mijar hevala Selîme mijar mijar ser yorumê me ne. Feqîro hevalê şeykekêm mamosta Doğu'nun Sesi ew mamosta ye. Ew wek me kîjan xwarinê tevejiyê de hemen diçê yoruma dikê. Erê erê ez we teqîb dikim. Ez hemî kesî teqîb dikim. Hemen yoruma dikê. Ê wî vêce wek hevala Gulşîn piç ew xemleyse Xwedê bihêlê. En mukemel yemekler jî ew jî xemleysin hinkî wilo hemen yoruma nakin. Mitbexa rengîn dikir wê jî hinkî xwe sist kiriye. Ew jî nema wisa piçkî. Ew jî wê yanî ez ev çiqas e wê jî xwe sist kiriye. Ew jî di wextê xwe de xweşik yorumê xwe nake. Doğunun sisî tenê bi dilê min dike. Şervan ew piçkî ew jî carna dikin lê belê here berxê min Yusuf oxir bê ji te re kekê. Xwedê emrê te dirêj ke. Serkeftin ji me hemû kare bê îşallah. Xwe sis dikin vê ca ez li yorumê we dimeyzênim. Meryem piçkî bikene dîsa. Hevala Meryem şey ya Almanya ew bernameyê çêdike hem bi kurdî hem bi almanî çêdike. Wê jî xwe xemleys dikir çiqasî min jê re yorum dikirin, min digotiye de min digot hal û mesele ev e, min digot were qenala me ji bo em halo bikin yanî falan em alîkariyê bidine hev nizanim çi. Wela min meyzan çend carkê xwe xemleys kir hingî min jê re got û di bernameyê de jî min jê re got min got carê got te kir xweşik li yorumê xwe xwedî derkeve zû yorumê xwe bike wextê got te neke Yaw ê got neke ber newê qenala min ez naxwazim wisa yanî çima ez ê 24 saeta bave bim çima ew nayên. Vêce wela hermetê got bi xwedê ez ê kim ez ê jî niha vêce çilo em xwarina xwe tavêjinê de yaw tu bikê û nekê meselen saetna çê dibê got mere li telefonê nemeyzênê ya de ew ew çê dibê ew bi me hemû kar re çê dibê carna. Xwedê niha hevala Meryem nîne di cih de yorumê xwe dike. Ew jî saxlem bûye. Gelek jê ji tirsa elimîne dikin. Erê. Erê. Em ê piçikî ji xwe re kirin ya. Erê. Aynen aynen hevala Selîma. Gulşîn jî Xwedê bihêlî heftîke kitêbe diçê ti tiştkî tavê jê de şîrova nake. Ti ê lawo meselen ûn şîrova nakin wextê ku ûn tiştekî tavê jinê de hemen ez şîrovê we dikim. Wextê ûn şîrovê min dikin bere ez werime bîra we. Yanî wextê şîrovê dikim gerek ez werime bîra we hemen werine qenala min binêrin ke qenala min Tiştek heye tune ye tê di şîrovê bikin yanî nakin xwe xemlês ê demek yan pêl zîlê nekirine wek niha kêlîka dî ya jî xwe xemlês dikin yanî em ji xwe re kêlîkî bikenin jî yanî heya zemanekî em ê wilo derbas bikin ma em çi bikin. Erê ez ji xwe ji bo wilo ez ji we aciz ez dixwazim wa rast bikim yanî nexwe ez karim wa sîl bikim dev ji wa yek ber ne bi tune bî. Ber ew jî min sîl kin ez jî zê we sîl kim, we tune kim. Hema ez dixwazim bielimin yanî çima em ê wilo kin hem ji wan re feyde ye hem ji me re. Ev heftîkeke me ya zindî çêkir. Pay wê re jî min ew xweş av avêt. Nûka Gulçîn îşev ji min re di kelîme nivîsîne. Na walla ez we ceza nakim. Ez dinivîsim dîsa. Ez xwe weke we nakim. Ez dinivîsim û dinivîsim û dinivîsim. Her ez dibînim ez dinivîsim. Her ez dibînim ez dinivîsim ez bê belkî bielimin hêdî hêdî eqil bigirin ez dimeyzênim. Ez dimeyzênim ê timam û nebînin û nanêrin. Ama piştî ku min şîrovê wet ez dikim. Her serê hinek jê hevro tiştekî tavêjinê de. Ez şîrovê wet dikim. Wextê hûn wa şîrovê min dibînin ana zindin bere zor me bîra we. Evê ca ez dîsa berdewam dikim ez bim heya bielime. Wextê ku neelimîn min meyzand ku wisa dewam kirin ez ê wa ji lîstê avêjim, ez ê bêjime wa jî ber ew jî min bavêje. Ez ê bêjime wa jî yanî wextê ez wa bavêjim. Ez wisa nakim ez çim ji ber ku ujdana min arê min nake yanî ew abone bin ez ez ne abone bim ez wê qebûl nakim wê jî çênabe. Yekî ya yekî biyanî ya bi Xwedê nizanim ji ku alî ne ya wek çîniyan e nizanim. Hatiye qenala min ê feqîro her tiştekî tave jî ez jî çepka didim jê re û aferimê didimê de û lo eşareta ez jê re çêdikim. Feqîro hemen ew jî liya min digerê. Ê ez ji xwe re dibêjim ez bê mêzê bi Xwedê ev ji ê me kurda dîsa bi eqiltir in. Ev heme divegere hê fêhm dike mêzê ne ez jê re dinivîsim hemen qenala min divegere. Medbexa rengî. Na, na, Doğan'ın sesi negot tişta ber xaltîkê tê. Xaltîkê ji roja roj de hê hingî feqîr û Doğan'ın sesi tune bû jî. Me ev tişt digot. Wayî tu tu bi xwe zanî ku ji wextê zindî çê dikim ez tim dibêjime wa ez şîreta li wa dikim ez bi ber bi'el min ji bo we hemûka ne ji bo min la. Yan ji bo qenalê we hemûka jî ji bo hûn bi hevdû re bibine arîkar ez dibêjime û ez bêm halo bikin bielimin li hevdû xwedî derkevin arîkariya hevdû dikin arîkariya hevdû bikin wextê ku ez bikim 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 hûn bersivê nedine min ez ê aciz bim yanî tu bikê û nekî. Ez bi rastî dibêjim ew ez ne pişt wa re dibêjim û bielimin nakim. Hevala Leyla. Yekî dî da hête li çiyê ew jî qempa çê dike nizam çi dike. Ti bê Xwedê jê razî yo. Ez daîmen yorumê xwe dikim ez dimeyzênim ew Leyla ji hevdû re yoruma dişiyêne Leyla jê re dişiyêne ew jê re dişiyêne ez li yorumê we dimeyzênim û ez dimeyzênim bersiva min nade. Ê lawo min got çendî kî diyê zê binêrim û wisa dewam bikim gava me meyzand ew nede ha ez ê wî jî sîl kim û deynime wir. Zaten eyn belkî wî ez nekirime abone jî ez nizanim yanî. Çimkî abonetî xuya nake ya geleka jî. Ne ne Erê ez bijime te ev çend hebê yabancî ne ev heftîkeke têne qenalê min nizanim feqîra mizgîniyê ew didine hevdu dibê wela ev însaneke saxlem a. Ez ji xwe re wisa dibêjim ez bi belkî hevalê hevdu ne ew dibêjin dibê ev însan saxlem e tim yoruma dike. Ji ber ku li qenalê wa jî ez dinêrim. Yanî têne qenalê min eynî wisa çend kelîme ez herfa dinivîs ew ka dinivîsênim eşareta ez dinivîsênim ew jî hemen bi Xwedê wekîla têne qenala min. Yanî hemen divegerihin. Dibînin ku hingîz dinivîsim û li weke ku ujdana wa tehemûl nake. Vêce ême serhişk in ême nizanim. Rehberê Doğunun Sesi eynî weke min hemen eynî kêlîkê. Eynî kêlîkê dinivîsê. Mitfeqa Rengîn jî wilo bû. Ew wê vê teliyê piçekî yan sorine wê hene yan jî nexweş ketiye ya jî nizanim. Gulşîn îşallah te dengê me dikir. Yanî wextê ku evê têne qenala te wextê tu neçî qenala wa nabine bi te re nabine nayêne cîranê te. Nabine heval bi te re. Mêzêne gazin ji te kirin hevalê Doxun Sesî jî got ku ez yorima dikim ama ew hîn ew nake. Wisa çênabe yanî. Tu xeyidî? De bixeyide. Ez karime bi te. Na na te dinivîsî ama tu vê taliyê piçkî te xwe sist kiriye nizanim. Tu zaten tu nema zêde xwarinê jî davêjî de. Bê ka çima? Tu xeyre nakê nizanim. İnşallah tu pirsgirêkê te tune bin. Yani ber em ji hevdû re rast bin, ber em kêrî hevdû werin, ber em alîkariya hevdû bikin. Ma kî bi Xwedê ne ji bo tiştekî ê min bi xwe va zaten ez dibêjim. Ez ji we xeyidî im. Na na ne xeyide. Erê. Heval ne me ne dibê karê me heye dibê ez ji we tişta piçkî aciz im. Dibê karê me heye dibê wisa nizanim em nizanim çi dikin û ez dinêrim ez dimeyzênim ku li rûpel nedî yo şîrovê we hene. Ê pekî xwedê karê te heye çima tu dua şîrova di ez li roja jî dimeyzênim tarîxa jî dimeyzênim bê kengî ew şîrove kiriye. Yanî xwe çima tu tu dibê ez karê me heye ez nabînim ez ne vala ma ê wayî te kiriye li filan qenalê de. Wisa di dilê xwe de ez dibêjim. Ez hej rastiyê dikim bi rastî. Ana nexwe of kî bike kî neke yanî çi gerek dike ez xwe qasî bitavênim ama ez hej rastiyê dikim. Ez me ji berê de zû wisa me. Erê wek hevala Selîme hewayî dibêje te dibê ka bêje çi pirsgirêka te bi dayê re heye. Erê. Gelekî spas malî eva rast. Sax bê spas. Gelekî gelekî spas. Na na metbexa rengîn ne xirab e can metbexa rengîn ne xirab e ez va vê heyva talî wisa piçkî xwe sist kiriye û bernama jî çênake yanî. Na na em ji vine xeydînekî na bavo na metbexa rengîn çavê min a. Ê roja roja pêşî de ez û ew em çawa bûn hevalê hevdu em hevdu re dirust in. Ama meselen ez na na meselen niha ez ne ev ne di bernameyê de jî bin wisa ez dixwazim navê wa wekî di jî ez bidim ez bi yanî bi hevdu re bibin heval halo bikin falan ji bo alîkariya hevdu. Yanî ne mesele niha em di bernameyê de ne, em ne di bernameyê de jî bin. Ez dixwazim tim ez bêjim ez bêm filan kes bi filan kes re bibe heval yanî wisa alîkariya hevdu bikin. Ez ji wilo hez dikim. Ji alîkariyê ez pir hez dikim. Erê. Ê Xwedê Teala wek dilê her kesî îşallah bidê we û serkeftin ji me hemû kare bê îşallah. Erê. Val Selîme na wala em teneka dikin nizanim. Xwedê îşê me hemî ke îşallah lev bênê. Ema mamosta bi rastî çar di çara de ye. Mamosta hêja ye. Erê. Eway mamosta dibînê ew hevalê me yî dî ew rêzan çi bû ê ew li tembûrê dixê. Xwedê hemen bêje her ro parça davêjiyê de. Ca rojna du parça sê parça ez hemîka de jî yorumê wî dikim. Ew jî deh yoruma ez jêr dikim heya carekî tê qenala min yorumekî dike. Ama dîsa ez dikim yanî ji bo alîkariyê wa bi hev dûr. Ama te Kefala Leyla ew piçkî sersar e, ji xwe û bi timametî jî sersar e. Wek viyê ku ez bêjim ev ê qempê çê dikê. Ew ji xwe nizanim, ji xwe tu diştixilê jî nizanê ku tu tu yoruma jî dikê. Me re jî nehsênê, bersiva jî nadê. Yanî tu çi ji we re bêjî. Na na tijî. Me feqîrogî çima tijî? Na na êm ji berê de ez keyfem ji tebîetê wî re hat. Erê ha. Xebera wî ye. Xebera mamosta ye. Xwedê nizanim ew jî hê te ji ku derê ye? Mûşlî ye nizanim ji ku derê ye bi Xwedê. Ew jî wisa em bi hevdû re bûne heval em yorumê wê ez hemîka dikim ew jî ew jî dikê dikê piçkî dereng dihêlê tev dimênê rojekî du roja roja dî nûka heya çavê pê dikeve. Yanî wisa xwe xemlês dikim. Nexwe me yê navê wê dabe nava hevala jî, erê zaten gelek bi hevdû re heval in jî. Heke careke dî ketiye de tê bibînê. Ya destkarim ew kayê ji te re bişênim. Baş e hevalno ez bêm belkî hûn aciz bûbin. Dixwazin em xelas bikin û ez dibêjim bes e. Mamosta jî belkî karê wî hebe ew jî sibe here. Ême em evê dîlmalê ne. Nizanim kî tê de maye. Tiştkî hûn bêjin. Metbexa rengîn, Selîme, hevala Selîme. Zarok kî dî ciwan tê de mabin ez nizanim. Ez dibêjim şeva we. Erê te wisa dikir, te vê tu vê telê piçekî xwe sist dikir. Na na tu dikê. Tu dikê yanî tu hemî vîdeoyê min de şîrovê te hene ama ê te de jî şîrovê me hene yanî. Şervan Sax be berxêm Xwedê emrê te dirêj ke. Niha evê evê di qenalê de hemî ka carê tu here qenalê wa tu ciwan î belkî tu bêhtir ji me karê tu bibe tu here ew jî wê bêne ya te. Bi Xwedê lawo ez dixwazim ku ê we hemû ka jî wisa bilind bibin yanî û hemin ji xwe ku ez dibînim wisa hindik in ez aciz dibim ama. Em çi bikin? Serkeftinê em ji hemû gan re dixwazin. Medbexa rengîn heyat e na na walla fedakar e. Ez wisa dibêjim ez bêm ji bona ku hemen mamosta ji bona ku berî te jî berî te jî şîrove bikî. Erê. Ji bona ku berî tu berî mamosta jî tu şîrove bikî. Erê. Heyatî na walla. Bi Xwedê hevalê me hemû jî wisa ne. Na na. Hene kêmayî hene înşallah ew jî biedilin. Hêdî hêdî belkî bielimin. Erê. Înşallah ew jî Kî vîdyo. Hevalê En Mukemmel Yemekler ûn jî ûn jî li vîdyoyê Şervan binêrin. Guneha heya ûn karibin ê ku ûn wan nas bikin jî navî bidin bere herê qenalê we ûn jî herin Medbexa Rengîn ti jî ti jî ji bo Şervan bibe arîkar wextê ku ê ku tu bi wa behwer bê. Navê wî bide wa bira ew jî bibine abona. Yanî ê ku li mere vegerin. Ê ku wisa bibin abona û herin û hew tiştkî nekin ew ew vala ne zaten. Niha ku tu li saeta nemeyzênê, tu li qenala ne nenêrê, tu arîkariyê nekê, tu neecibênê, tu yoruma nekê ew boş e ji xwe xwe gotin. Sadece ji bo ûyetiyê bê ûyetî tenê hindik e. Belê. Heval no ê min jî ev qenalê min e zindî yorumê xwe ji bîr nekin. Yoruma bikin peyra. Hemî jî yorumê wa hin dikin ê bernama zindî yorumê min hemî jî hin dikin. Newlo izlemeden Yapılan üyelikler düşüyor. Wa walla ez wê nizanim. Wa walla ez wê nizanim Şervan. Ez wê nizanim ama yani uyetiya bê meyzandin bo şevala ye. Sadece bibê uye û tu deynê wir û tu li wa nevegerhê tu nebê neecibênê tu nenêrê tu yoruma nekê vala ye zaten. Çê dibê. Walla nizanim me ew ferq nekiriye. Walla nizanim min nizanîbû. Wala yanî ê me ê elhemdulillah hevalê min hemî jî ê saxlem in, hemû jî saxlem in. Hemû jî ê ku em li qenalê hevdu dinêrin, hinek ji wa sist hene, sisto pisto hene, ew jî îşallah ew jî bielimin hêdî hêdî. Yanî hinek hene xwe gelkî xemlês dikin, îşallah ew jî hêdî hêdî bielmin. Em ê bi xwe berdewam bikin, em ê nêrin meyzên, nizanim. Ha. Üç buçuk deqîqa izlenmesi gerekir yoksa düşüyor. Allah Allah. Hmm. Walla ez pê nizanim, ez ez hîç wê nizanim. Lê bawer bike heniha qenalê hevalê min hemî ka. Ji xwe ê weke we deqê we hindik in û cih de xelas dibin. Ha walla min nizanîbû. El qenalê hemî ka jî bawer bikin ez dimeyzênim. Ha. Ê rast e çi min nizanim. Min ferq nekir yanî ya û şertê wa şertê wa pir hene. Pir pir zehmet in jî. Yanî gelek tişta erê em em nizanine bê lê şertê wa pir hene. He. Wow. Ê min niha wextê ku hinek ji min re meselen ew kê dişiyênin yanî dibê em dixwazin em bibine destek bi hev dû re. Em ez pêşî diçim li qenala wa dinêrim. Ez li rûpela wa dinêrim. Erê ew rast e rast e. Ez pêşî dirim li qenala we dinêrim, ez vîdyoya we xelas dikim. Ez ê nêrim wextê ku keyfa min ji qenala we re were ez dibim ûya, ez jî yorumê dikim, ez dibim ûye û ez dibêjim wa ez bêva ez bûme ûye, ez dixwazim hûn jî werine qenala min. Ema wextê ku ez dinêrim Xwedê gelek jî ez bûme abone yanî bûme ûyê wa jî yanî qenal ne boş in. Wek henekê xwe bi keyfa min jî ji we qenalê wilo re nayê. Ya Rabbi. Ha. Erê erê Siltan xewa wê dihat ew çû. Selîme ew çû çû. Ha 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 meyzê. Me dev avêtê dewayî vegereha walla. Ya Rabbi ya Îlahî. Ecebe ecebe heval jî heye. Heval jî qedexa wê heye. Ay hadi. Walla Sultan me behsa te kir. Ay hadi. Wa Sultan. Sultan. Ê me navê navê wî ji hemû tiştî xirabtir e ji xwe. Ya Rabbi ya Êvar baş, êvar baş gelekî spas. Bawerî. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Em bi xwe dikenin walla pirsgirêk ne me hene em bi hevdu dikenin. Gelekî spas malî ava tu sax bî. Bi xêr hatî. Çawa ne hûn baş in? Ez bêjim cara yekem e tu tê eyn bernama me. Ê walla şev baş malî ava gelekî spas. Şev baş ji te re. Silavê min li malbatê bike, zaroka ez têm çavê we. Xwedê emrê we dirêj ke îşallah. Belê hevalên hûn bi xêr hatin. Walla bûye dereng jî ê gotê bernameyê, bernama me ya xwarinê heye, xwarina dayika min. Em şevekî jî halo bername çêdikin, em bi hevdû re diaxivin, em sohbetê dikin, em malbat hemî bi hevdû re wisa pirs hebin, em bersivê hevdû didin. Ji ber vê qedexekirinê jî em di hundirûa de ne bi rastî em aciz dibin, em bi hevdû re sohbetê dikin. Wisa bernama min jî a xwarinê ye, xwarinên dayika min hevalno. Ê ku nû bikeviyê de ez ji bo we dibêjim. Û em ji hevdu re wisa diaxivin. Kî jî were em kêfxweş in weka xwîşk, wek bira, wek dayik, wek. Xwedê xêr binivîsê kenê me walla Xwedê xêr binivîsê. Ya Rabbi ya Ilahi. Keçê metbexa rengîn heval jî ne qedexe ye şervan heval. Ew jî ne qedexe ye eceba. Se ve olursunuz derken s ile başlayan kelime yasak. Wallah heyran nizanim. Û yoxtê se û pe û me. Gerek di deverna de nivîsa nivîsandî bin quralê we. Yanî şertê we bê çi ne. He? Niha va tiştê ku hûn dibêjin weke meselek heye dibê dizê bilûr. Weke ê got çûbû diziyê û got li bilûrê dabû. Ya Rabbî eylê em jî dizê bilûr in walla. Xwedê filîmê me zaf xweş e. Ê Xwedê Teala alîkariyê bi me re bike em bê çi ya. Erê dibêjime te em wek ê ne pêşî min ji we re gotim go em xwe bielmînin zimanê çûka em hemû em bi zimanê çûka bi hev dû re biaxivin. Ya Rebî. Erê erê eynen wilo ye eynen wilo ye wisa bihane ne hêncet in. Wa jî eynen wilo şertine gelekî mekruh û zehmetê danîne bi rastî. Piskirika mesela me jî mesela me jî wek min ji wer got cara dî jî min ji wer got. Got yekê hevîr distiriha qey ew pîrek û zilam pev çûbûn jê vixeyidî bûn ne li hev dû bûn. Pîrekê çû hevîr distiriha got zilam ji pişt ve çû raşte darekî têra pîrekê lê xist. Got pîrekê lê vegeriya got me tu çima li min dixê ez hevîrî xwe distirhim me min çi kiriya te ev lêdan hemû li min kir. Me zilam ji lê hênceta bû ya jê xeyidî bû. Got na tu xwe di ber hevîr re wextê tu distirhê tu xwe dihejênî. Tu çima xwe dihejênî? Têra pîrekê jinê lê dabû. Vêca ev jî ew in, ev piskirêka me wa jî ew e bi Xwedê li me û bi hênceta ne. Ha ev qedexe ye, ha ev qedexe ye, ha ev qedexe ye. Nika me wê tu ku derê ve zirav dibê, bere di wê derê ve biqedê. Walla îşê me zehmet e. De em jî ji xwe re karê xwe dikin. Em li mala xwe ne. Yürek mi yedin? He? Yürek mi yedin? Ne? Bere şervan were ya te, ber şervan were ya te. Erê. Hevala Selîma tu dibê ço yanî? Wala nizam serê gelîkî me dibexa rengîn diguazê çim. Ay ya Rabbi ya İlahi. Mutbaxa rengîn. Ya Rabbi ya. Nizanim dibê dibê min vîsiye neçûye. Em mirin îro. Ê walla Abdurrahman Demirel ê berbaş gelekî spas. Tu bi xêr hatî bernameyê tu çawa yî? Spas dikim na walla beyan derketiye zû de derketi ne qutbûye ayîna me carekî. Ka hingî feqîrê çû ji wê were ku xelas bûye. Li pişt re bîldirim ji wan re neçû nizanîbû. Erê ê wala nizanim ew çû xuya nake eyn ew dibê me ew çû ew dibê me ew çû. Ya Rabbî ya Îlahî. Ê de baş e. Na got em herin min hemû bi hevdû re herin. Ne wilo? Ey walla civata me pir xweş bû îşev. Erê bi Xwedê. Abdurrahman Demiralp, ka dengê te nehat? Tu çawa yî, tu baş î? Îşallah hûn baş bin. Ey walla Xwedê bike îşallah. Îşallah hûn baş bin. Walla em ji êvarî ve di sohbetê de ne bi Xwedê, em civata hevdû de ne. Em betilîn weke ku em dibê em ê xelas kin destê me jî ji hevdû nabê. Em ji kene jî em pir em pir keniyan walla vê saetê. Xwedê xêr binivîsê îşallah. Û heval nû car dî ez dibêjim way dîsa ez dibêjim bernama min ya xwarinê heye, xwarinên dayika min. Ez xwarinê heya ez karibim ez xwarinê berê xwarinê ku dayika min çêdikir ez wa çêdikim. Xwarinê me yê berê heya ez karibim ez ser wa disekinim hêdî hêdî yanî xweş ne xweş. Yanî ne xwarinê xweş bin ne xweş bin. Çi hawî bin ez dixwazim ku ew winda nebin bimênin di rojevê de. Ez heya ji min were heya ji min were ez we xwarina ez ê çêbikim hê jî ez ê berdewam bikim. Hek ti piskirêk înşallah li pêşiya me nederkevin. Hek Youtube me ti ceza meza nedê me wek kekê me do mamosta gotî. Em ê berdewam bikin û wekî dî jî em di hefteyê rojekî roja lihidê em dibêjin şemiyê hela yekşemê em Na na. Na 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 ne rakeve me pevre çin. Roja yekşemê jî em bername zindî em bername zindî çêdikin, em bi hevdûr diaxivin, em û malbata xwe tev de. Malbata me yê ku alîkariya me û rûpela me dike û ji bo xwarinê alîkariyê dike, em hemî bi hevdû re ne. Û em wisa berdewam dikin, pirs jî hebin em bersivê jî didin û pirs jî tune bin em wisa ji hev dûr diaxivin, em hem sebra xwe tênin hem em di ji bo vê nexweşiyê em tim di hundirû de ne, em naderkevin, em aciz dibin. Ji bo vê yekê hevalno em bernama me ev e, ez ji we re dibêjim ji bo ku hûn jî deng bikin hûn zanibin mesele çi ye, ji ber ku hevalê me Hevalê ji derve ê ku mesel me nas nakin dinêrin fam belkî nizanin piskirêk çi ye mesele çi ye bernama me ya xwarinê ye hevalno. Û dixwazin hevalno em em xelas bikin û gelekî spas ji bo we hemûka mala we 100 carî eva ez dibêjim îşallah êm bi xwe ez pir kêfxweş im. Ji bo me malbateke wisa bi qîmet berfereh me bi dest xistiye bi rastî. Ez gelkî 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 keyfxweş im mala we hezar hezar carî ava û go hûn jî bi min re man bi civata me heta vê saetê û ez gelekî spas dikim û ez jî li benda we me go hûn jî bername bernama wilo çêbikin. Şev baş we hemû kara. Hûn jî el benda we me jî mamoste Metbexa Rengîn hûn hemî jî hûn bernamê çêbikin ku em jî tevlî we bibin. Abdurrahman Demiral gelekî gelekî spas ji bo te jî ku tu tevlî me bûyî, tu zû tevlî me nebûyî, xwezî tu jî li civata me bana. Ez dixwazim ku hûn jî eynî wa bername çê bikin ku em jî tevlî we bibin, em wisa sebra xwe jî bi hevdû bênin û qinyata me jî bi hevdû werê, em hem hevdû wisa bibînin bi vî rengî. Ez gelekî kêfxweş im. Mela we 100 carî ava silav û hurmetê min ji we hemû ka re hene û hevalino şev baş û bi mênetxweşiyê de û rojiya we hemû ka ser xêrê bê. Ev rojî ji bo însanê belkî her kes em ne misilman bê yanî bibê heyva xêr û xweşiyê ji bo me hemû ka yanî ji bo her kesî û bi silametî îşallah ser me hemû ka ve derbas bibê û bê qeda û bê bela û ev êş ji nav me Ev êş ji nav me re bê hevalno îşallah û em pêşiya va ciwanê me hemûka vekirî bê û Xwedê xêr û xweşiyê bidê me û Xwedê Teala kesekî ji me şaş nekê, berê me nedê rêya baş, çi tişta baş heye di dinyayê de Xwedê Teala bêne pêşiya me û bikê bavêjê qelbê me û Xwedê Teala me efû bikê û berê zalima ser me biguherê û xêr û xweşiyê bidê me hemûka, qismetê her keskî fereh bikê, pêşiya her kesî vekê û xêr û xweşiyê bidê me hemûka, serkeftin ji bo me hemûka bê îşallah û bimênin di xweşiyê de. Mitbexa rengîn ji xewa ket, belkî niha li wê dê raketiye jî û mala we hemûka ava hevala Selîma Doğu'nun Sesî Şervan pêşiya we hemûka vekirî bê, serkeftinê ji bo we hemûka heke kêmasiya me jî hebê me efû bikin û ez jî li benda we û bername halo me bi rastî ji bona ku sebra me jî werê em jî hinkî bêhna me jî fereh bibê û diçin û tên divegerin û dikenin metbexa rengîn. Bimîne di xweşiyê de. Şev baş. Mala we ava. Xwedê rehetî bidê we teva îşallah.